Belê. Hûn bi xêr hatin. Serçavê Serçava. Serçavê. Xêr hatin kaka serçavê. Serçavê. Tu bi xêr hatî? Serçavê. Baş e. Serçava. Serçavê. Xêr hatin. Hûn çawa ne? Baş in. Çawa hatin? Baş hatin. Ev der ev pir vê pirê ji derxe. Ev pira di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de ye. Bi riya vê pirê hûn dizanin alîkarî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Nexweş têne vî alî, diçine wî alî. Ev pir damareke xwînê ye di navbera her du beşên Kurdistanê de. Yanî di navbera her du perçeyên Kurdistanê de, di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de binêrin, tenê ev pir heye. Ev jî ava Xabûr e, di bin vê pirê re derbas dibe. Li aliyê din Rojavayê Kurdistanê ye, li vê derê jî Başûrê Kurdistanê ye. Dîbêta me wê niha dest pê bike. Bêguman mîvanê me ji Rojavayê Kurdistanê hatine û dîsa bi xêr hatin. Ser çavan kerem bikin. Kek Şewket zor zor spas kerem bikin. سوار بن خب خمناك نه نه تنگ تنگ تمام بس. Temaşevanên hêja êvar baş dilbixwîn dare me dîbeyteke taybet ji vê derê ji sînorê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de ji we re pêşkêş dikim. Binêrin ev der çemê Xabûr e. Li wî alî gundê Xankê ye sed du metre ye Rojavayê Kurdistanê ye. Li vî alî Başûrê Kurdistanê ye. Binêrin Li wî aliyê min î çepê Silopî ye, bakurê Kurdistanê ye, ev der başûrê Kurdistanê ye, ew der rojavayê Kurdistanê ye. Sêkoşe ye, yanî em li sêkoşeya Kurdistanê ne. Tekane sînorê di navbera du beşên Kurdistanê de ev der e ku her du alî Kurd îdare dikin, li wir rêveberiya xweser îdare dike, li vê derê jî Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Kurdistanê îdare dike. Mîvanê min ji başûrê Rojavayê Kurdistanê hatin gelekî kêfxweş bûm. Li vir dîbeyteke taybet çêdikin. Taybet e bi bi herêma aram çima em hatine vê derê ku berî me tu televîzyonên kurdî nehatine li vî li vê derê bi vî awayî tu dîbêt bi tu rengî pêşkêş nekirine. Çima hatin vê derê? Me xwest li vir dîbêtekê pêşkêş bikin. Ji ber ku Herêma aram ku tê plankirin li Rojavayê were Rojavayê Kurdistanê were avakirin ji Çemê Furat dest pê dike li aliyê Kobanî heta bi Xabûr tê. Yanî ji Çemê Furat heta vê derê tê. Eger hat û herêma kur aram hate avakirin yan jî navçeya aram hate avakirin wê li vê derê bisekinê. Ev der girêdayî Rojavayê Kurdistanê ye. Mîvanên min hene, mîvanên min ji Rojava hatine, Diktor Silêman Ilyas, berpirsê Navenda Lêkolînan ya Furat, Ehmed Silêman, endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû ya Kurd li Sûriyê û Ebdulkerîm Muhemed, bavê Luqman, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS. Her wiha ji Berlînê wê Ebdulmesîh Şamî lêkolînvan û şîrovekarê siyasî ku nêzîkî hikûmeta Sûriyê wê bi riya satelîtê li gel min be û ji Enqerê Mihêdîn Atamal rêveberê lêkolînên siyaseta derva ya Sîte ew jî nêzîkî hikûmeta Tirkiye nêzîkî AK Partî ye wê li gel min bin. Mîvanekî me ji Amerîkayê jî heye. Eger pirsgirêkên teknîkî derneketin ew ê jî ji Washington Bibe mîvanê min. Careke din dubare bi xêr hatin. Cihekî xweş e ne li vê derê. Çiqas xweş bû. Çend metre ne me li wê derê li ser hidûd li ser wê pirê pira Pêşabûr Sêmarka pêşwaziya we kir. Hûn niha li vê derê ne. Yanî di sê deqan de em dikarin ji başûr werin biçin rojava ji rojava werin başûr. Hesteke xweş e. Ji bo min jî bi rastî gelekî xweş e. Ku li vê derê li kêlekê min Rojavayê Kurdistanê ye. Bi xêr hatin. Xweş e. Min anîne vê derê ya. Taybet me got, taybet me got em dixwazin vê derê. Ev çend roj in em mijûl in ku li vir em divê vê dîbêtê pêşkêş bikin. Cihekî stratejîk e, maneyeke wê ya siyasî heye. Me xwest em tekane televîzyon bin, televîzyona yekemîn bin ya kurdî ku ji cihekî li vir dest bi dîbêtê dikin. Doktor dixwazim ji te dest pê bikim. Demeke behsa herêma aram tê kirin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî xerîte rakir, got ez dixwazim. Ji Çemê Furat heta Xabûr sînorê Başûrê Kurdistanê herêma aram ava bikim yanî heta vê derê. Li gor nerîna te herêma aram tê avakirin? Yanî ten yan jî tenê propagandayeke ku hikûmeta Tirkiyê israr dike bîne rojevê. Belê, êvar baş ji Rûdaw TV re û ji temaşevanê Rûdaw re û ji hemû mêvanê te re. Bi rastî herêma aram li gor ku hikûmeta Tirkî dixwaze ez dibêjim wê gelek astengî li pêşiya wê hene. Ji ber ku li gor em dibînin li gor ragihandinê em nizanin çi îtîfaqiyatê ku na Qebawa û Amerîka de çêbûne çi ne bi bi sê Xalê ku hatine li ser îtîfaq kirine ew xal têne bikaranîn. Yek jê wê dewriyatê muşterek çêkin yanî hevbeş wê çêbikin ser sînor wê pevre çûnên ev zêdeyî carekê pevre çi balefira û hem jî çêbûye. A çêbûye. Yanî derketine ser dewriyatê muşterek pevre çêkirine. Ya dî jî kê xala dua gotine ino hêzên YPGê 5 kîlometr û 9 kîlometr û 11 kîlometr Yanî wê dûrî sînor sînor bikevin. Ew jî kê hatiye bikaranîn û û hêzê YPGê jê hatine kişandin û gotine wê mecalisê mihellî ê eskerî ew ê wê heremî yanî wê birêve bibin. Ev her sê xalê hatine bikaranîn. Lê belê hikûmeta Tirkî ew fobiya kurdî ku li cem heyî yanî dixwaze ji ber herêm em bînin aram e. Herêma Yanî di Îtîfaqiya dê dewlê de ê Cinêv ya 1946 e yanî ew behsa we herêmê aram ku em bikin û em ser bisekin xweşikayî nayê tebqandin ser herêma yanî ne Rojavayê Kurdistan û ne weke dibêjin Rojhilat û Bakurê Sûrî ê Foratê. Yanî herêmeke aram e, tiştek tê de tune ye. Yanî ez bijîm berevajî wê nakê gelekî hela aborî pêş dikeve, avayî têne avakirin, gelekî hela aborî tê de xweş e. Çi dixwazê, çi mebesta? Fobiyaya doktor ya Tirkiyê, tu dibêjî fobiyeke kurdî ye. Ez dibêjim ji ber. Lê Tirkiyê dibêje xeter li ser sînorê me heye, divê ew xetera nemîne. Xeter çi ye? Yanî ev çend sal ji krîza Sûrî ya ku çêbûye hê yanî guleyek balê Tirkî de nehatiye peqandin. Ti kesî bi ser Tirkî de neçûye, bi ser sînorê Tirkî de neçûye. Ji ber vê yekê ez dibêjim ev fobiya ye. Ji ber ku ez dibînim hikûmeta Tirkî li dijî projeyê Kurdî ye. Weke statûkî Kurdî li wir çênebê. Yanî ev a mebesta Tirkî jî. Û em bînin ev karê ku tê kirin bi rastî karekî gelekî nebaş e. Yanî em bîjin ev miletê Kurd bi aramîkê jiyana xwe dike çi li Rojava bê çi li Başûr bê. Ev ev dexta ku niha Tirkî ji ber ku Tirkî vîto istixdam dike hemû mijarê ku ku yanî tiştekî Kurdî tê de hebê. Amerîka wê daxwazên Tirkiyê pêk bîne li ser van îsrarên ku dike? Ez dibêjim yanî li gor nerîna me ez dibînim ino wê Amerîka ji ber ku sal û nîvek zêdeyî sal û nîvekê ser Minbic nikarîbûn yanî nikarîbûn tiştê ku Tirkî dixwestin yanî tişt wana tiştê ku hikûmeta Tirkî dixwest pêk nehat ji ber vê yekê jî Wê demê Tirkî rast dibêje Amerîka em li Minbicê xapandin li vê derê jî me dixapîne. Ji ber vê yekê niha dibêjin ew wezîrê karê derve jî dibêje, dibêje em hew qebûl dikin vêna ji Amerîka, Amerîka me dixapênê, ev dewriyatê ku muşterek me derdixe ew ne weke me got me dixwest, em dixwazin hê em derbas in, em dixwazin seh kîlometr yanî herêma aram seh kîlometr bê û li derna yanî ew dibêje 20 mîl yanî şixulê seh kîlometr derbas wî erdê Rojava bê. Kak Ehmed hûn weke aliyên siyasî hûn avakirina herêma aram cidî dibînin? Bêguman yanî belkî ev rêkeftin yanî di wextekî dihat gi çawa ew gefên Tirkiye li ser Rojava. Kak Ehmed biborîn, biborîn. Wezîrê Derve belkî girêdayî vê meselê be jî. Wezîrê Derve yê Sûriyê Welîd El Muellem diaxivê, du sê deqan em biçin piştre em ê werin dîbeyta xwe dewam bikin. Biraya Nusra ya ser bi rêxistina Qaîdeyê bêhtir ji 90 ji sedî. Girtiye û ew xalên çavdêriyê yên Tirkiyê ku hatine damezrandin li nav xaka Sûriyê têne bikaranîn ji bo piştgirî û alîkariya terorîstan û rêgiriyê li pêşiya pêşketina artêşa Sûrî dike ji bo şerê DAIŞ'ê serê şerê terorê li Idlibê. Her wiha bi alîkariya alîkariya û rêxistina Nusrayê tê kirin û ew terorê ku li wê derê hene ji aliyê Tirkiyê ve tê kirin ku berê jî gelek caran em arasteyî terorîstan dibûn ku ev kar dihate kirin û alîkarî bi wan re dihate kirin. Bibînin ku dewletek bi awayekî yekser parastina bereya Nusrayê dike ya ku ser bi Qaîdeyê dike ku ew jî ku biryarên Neteweyên Yekbûyî tekezî li ser wê yekê kirin ku ne tenê metirsîne li ser Sûriyê tenê lê belê li ser aştiya navdewletî hemûyî. Cenabê Serok, heta niha Amerîka û Tirkiye berdewam in bi di erkên xwe yên neyasayî, neşer'î li bakurê Sûriyê û Gihişte radeyekê ku danûstandin û rêkeftinan dikin ji bo ku tiştê ku nav lê tê kirin navçeya aram li nav xaka Sûriyê dirust bikin û ev ev weke ku ev navçe wê li nav xaka Emrîka ya Tirkiyê bê damezrandin lê belê li nav xaka Sûriyeyê û ev hemû li dijî yasayên navdewletî û yên Neteweyên Yekbûyî ye û çi rêkeftinên ku girêdayî rewşên Rewşa Sûriyê bi bêyî rezamendiya hikûmeta Sûriyê ew rêkeftin in têne redkirin û têne protestokirin ji aliyê me ve û çi hêzên biyanî ku li ser xaka Sûriyê hebe bêyî ku me ji wan xwestibe êdî ew hêz in dagîrker in û pêwîst e ku di zûtirîn dem de derkevin yan jî ê me jî ji mafê me ye ku em hemû rêkarên pêwîst û guncaw li gorî yasaya navdewletî em bidin ber xwe. Li vir ez dixwazim nîşaneke lez bi lez bi wê yekê bidim ku ew kiryarên terorî û tawankariyên ku têne kirin ku ji aliyê milîsên Qesedê yên cudakar ku li parêzgeha Hesekê û Reqa û Dêrezorê dikin ku bi piştgiriya Amerîkayê van kiryarên kiryaran dikin û li bi hevpeyma piştgirî û alîkarî hevpeymana navdewletî ji bo ku defaktoyekê cîbicî bikin ji bo cîbicîkirina planên Amerîkî û Îsraîl li navçeyê û bihêlin ku bibe navçeyek ji bo karên terorî. Cenabê Serok, siyasetên Tirkiyê çi li Idlibê be, çi li Bakurê Rojhilatê Sûriyê be, ew manorên wê yên siyasî û li ser hemû astan ji bo ku hemû destkeftiyên ku hatine bidestxistin têk bide. Bi taybetî di çarçoveya Astanayê de. Her wiha ew dixwaze ragihîne ku ew dibêje li gel Yekîtiya em em radigihînin di vê yekê de dibêjin em dibêjin ku ew dibêje em Yekîtiya Sûriyeyê lê ew bi xwe li dijî vê Yekîtiya xaka Sûriyeyê ye. Eger bi rastî Tirkiye dil ji dilsoz bû ji bo parastina sînorê xwe û ji bo Yekîtiya Xaka Sûriyê pêwîst bû ku li gel sazan û lihevkirinên Astanayê be û ew rêkeftinên dualî ku di navbera her du welatan de ku li dijî terorê kar dikin ku sînor biparasta û êdî divabû hêzên xwe ji nav xaka Sûriyê derbixe û yan jî ku wê bê naskirin weke dewleteke dagîrker. û êrîşker li dijî Sûriyê êdî nabe ku ewlehiya sînor li welatekî bê avakirin li ser hisabê welatekî cîranî wê û cîranê wê be û li ser hisabê aştî û aramiya wî welatê nêzîkî taniştê be. Cenabê Serok, em tekeziyê li ser şerê terorê dikin, her wiha em tekeziyê li ser Rêya pêvajoya çareya siyasî dikin me di civînên Astanayê de beşdar kir û ji ber ku di çarçoveya vê rêkeftina Astanayê de li ser zeviyek encamên baş hatin bidestxistin. Her wiha. Bi rêya rêkeftina Soçî ku di diyaloga Sûrî ya niştimanî ya Sûrî hate kirin û her wiha me beşdarî di danûstandinên ji bo destûra Sûriyê û Komîteya Destûra Sûriyê kir. Her wiha danûstandin li gel şandiyê navdewletî ji bo Sûriyê ji bo damezrandina vê komîteya destûrî. Her wiha Sûriya rijd bû li ser wê yekê ku komîteyeke destûrî bê damezrandin û şopandin her wiha bi şopandineke xurt li ser wan hûrgiliyên girêdayî ji aliyê cenabê Serok Beşar Esed ku ew yek bû ku ev destkeftî ji bo hemû gelê Sûriyê bê bidestxistin û li beramber wan hewlên ku têne kirin ji aliyên din ku rêgiriyê li ber vê yekê dikin û taybetî derbarê hebûna terorê û destêwerdanên ji derve ku têne kirin êdî ku ew naxwazin Sûriye vegere rewşa xwe ya aram û ewle. Me tekezî li ser wê yekê kir ku ew me behsa rêkeftinê kir li gel şandiyên navdewletî dema ku serdana Şamê kir li ser hemû rêkarên pêwîstî ku girêdayî Komîteya Destûrê ne. Me rêkeftin û lihevkirin li ser wê yekê kir ku Ew pêwîst e wê çi çi bê kirin. Di nav de jî me behs kir ku hemû prose û kar rêkar bêne kirin bi serperiştiya Sûriyê bê kirin. Êdî Sûriye û hikûmeta Sûriyê ew bi xwe çarenivîsa xwe nîşan dide bi bêyî destêwerdanên derve ku bê kirin. Duyem, nabe ku destkarî bi çi rengî û çi awayî be. Di pabendiya giştgir bi serweriya Sûriyê, Komara Erebî ya Sûriyê û serxwebûna wê û serweriya wê û yekîtiya zeviya wê û miletê wê. Nabe sêyem nabe ku tu merc şert û mercên pêşwext bêne sepandin derbarê ku komîteya ku wê bê damezrandin ku ew komîte pêwîst e ku serbixwe be û ew wê biryaran derbixe nabe tu aliyekî din destêwerdanê tê dibike wekû grûpa biçûk small group ku xwe kiriye wekû serperiştiyar li ser çarenivîsa Sûriyê ji niha ve ku kar û destkariyê di karê vê komîteyê dike. Çarem, nabe ti ti lîsteyên dem demê li ser vê komîteyê neyêne sepandin, lê pêwîst e ku tevgera vê komîteyê bi awayekî plankirî be ji ber ku wê paşeroja Sûriyê destnîşan bike û diyar bike û Ji bo pêşketinek di vî warî de bê encamdan û bidestxistin û li ser bingehên baş û rasteqîne êdî pêwîst e ev yek bê kirin ku nerînên gelê Sûriyê bide xuyakirin. Pêncem, rola şandiyên navdewletî ji bo Sûriyê diyar e di karê wê komîteyê de ku karê wê komîteyê bişopîne bi rêya Karê ku pê re dibe dema ku pêwîstî bi vê yekê hebe. Her wiha em tekeziyê li ser wê yekê dikin ku em amade ne ji bo ku karekî aktîv li gel welatên dost û şandiyê navdewletî ji bo ku karê vê komîteyê bê birêvebirin. Cenabê Serok, bi hevterîpî vê tiştê ku me nîşan pê da, welatê Sûriyê gelek erkên baş ber bi davêje ji bo ku rewşa mirovî li vî welatî baş bike û careke din nûavakirina tiştê ku bi hate wêrankirin û me gaveke gelekî baş li pêş di vî warî de avêtiye û ev dorpêça nerewa ku li ser Sûriyê hate sepandin û ev rewşa ku hovane ku li ser Sûriyê hate kirin û li ser gelê Sûriyê gihişte dezgehên pizîşkî û tenduristî û madeyên petrolê û elekitrîkê û xizmetguzariyên cor bi cor. Bandora wê yekê li ser vê yekê bû. Her wiha Amerîka gihişte radeyekê ku wan kompaniyên ku beşdariyê di pêşangeha navdewletî ya Şamê kirin rêgirî li ber wan girt û Sizayên aborî jî li ser vê welatî sepandine bi awayekî ku nikaribe gavekê baştir bavêje. Ew şerê terorê û di aliyê serbazî derbasî rengekî din bû ku ew bi xwe jî teroreke teroreke aborî ye ku di dorpêçê de tê nîşandan û bi taybetî li ser Sûriyê. Ji vê yekê em dibînin ku ew welatên ku ji aştiyê hez dikin û daxwaza aştiyê dikin û dilsozê yasaya navdewletî ne ku bi rastî rêkarên baş bêne standin ji bo ku ev rewş bê guhertin ku ev rêkar ne tenê li dijî Sûriyê têne bikaranîn lê tên bikaranîn ji bo ku îbtîzazeke siyasî li dijî gelek dewletên cîhanê tê kirin. Êdî. Belê temaşevanên hêja Welîd El Muallim bû Wezîrê Derve yê Sûriyê li UN diaxivî, behsa gelek tiştên hesas kirin. Li hev hat yanî mijara me meselaya herêma aram bû, meselaya destûrê bû, pêwendiyên Kurdan li gel Şamê bû. Welîd El Muallim jî hema weke ku xebera wî ji me hebe ku em li vê derê çi dikin ew jî li UN li New Yorkê heman mijarê behsa heman mijarê dikir kek Ehmed Gorîne dayî. Belê. Behsa Qesedê kir, Qesedê ku rêkxistineke terorîst e li gel Amerîka kar dike, planên li gora Welîd El Muallim Lê em berî biçin ser wan meseleyan dixwazim meseleya herêma aram çiqas Kurd jî amade ne, çiqas cidî ye ev herêma re ava kirin. Belê ev yanî yanî hîn ew erêkirin li ser herêma aram bi rastî tune ye yanî belê. Tişta ku hatî kirin heta anha rêkeftinek ji bo yanî Amerîka li ser kar kir giçilo karî bi wan gefê Tirkiye li ser deverê bi cî bike ne hêleke yanî here serî. Bi wê alî baweriya me di yanî ev ev îtîfaqat tiştin yanî belkî ji bo gi şer nebe tiştekî baş. Lê wek Tirkiye dixwaze, Tirkiye ne vê îtîfaqê dixwaze. Tirkiye ji xwe dixwaze çawa Efrîn îro ti bingeha wê nema ji bo karibe wek rola xwe di pêşeroja Sûriye de bibîne tevgera Kurdî giraniyekê jê bixîne. Îro dixwaze li deverê dinê jî li Şerqî Feratê, li Cizîrê, li Kobanê dîsa jî Kurd ne xwedî Bingehek bi karibe sibe pêşeroja Sûriye ne di destûrê de ne di misteqbelê Sûriye de rola wî hebe. Tirkiye ev siyaset li cem wêna ye. Ji bo wêna jî baweriya me Emrîka belkî xêrî wê yanî gelekî wêna ne dilrehet in ji ji xwestinên Tirkiye. Tirkiye dibîne yanî heger mesela ewlekariyê ti êrîş ji vê deverê bi alî Tirkiye de neçûye. Heta anha yanî wexta bixwaze Tirkiye kar nehêlî çivîkek derbasî sînorê wê bibe. Çawa wê yanî karek pişt re tu mesleha yanî hêzên deverê û Kurd û vê îdarê û Qesedê di şerekî bi Tirkiye re tune yanî. Baş e israra Tirkiye li ser çi ye? Tirkiye çima dixwaze ji Kobanê, ji Çemê Furat herêma aram ava bike heta vê derê, heta Çemê Xabûr? Ne min got yanî ew tişta herî. Tehdîd mesele tehdîda vê deverê li ser Tirkiyê heye? Na tu tehdîd di vê deverê de tune û heger bi ra yanî berketiyê xelkê Sûriye ketiye gerek ew wek dewleteke ana yek ji wan destê gi Sûriye pê xerab bû destê Tirkiye bû. Êrîşê gi li Sûriye û şerê gi li Sûriye bêtir gor bû dîsa ji dewra Tirkiye bû. Ew dexta wê li ser muarada Sûrî gi ber bi wed'ekî da çilo îro ew muarada ne bi xelkê Sûriye û dîtina xelkê Sûriye û mesleha xelkê Sûrî dîsa ji Tirkiye bû. Tu dibî ava nabe kek Ehmed herêma Ez dibêjim yanî herêma aram tu yanî erêkirin ji ber herêma aram pêdiviya qerarek dewlî pê hey û wê çaxê yanî îro em dizanin Ne Rûsya pê razî ye, ne yanî Îran pê razî ye, ne vay te guhdarî kir Welîd Miellim ji xwe dibîne karekî gelekî xerab tevg têkiliyê wê bi Tirkiye re di riya Astana re çawa tê avakirin. Dîtina me de avakirina vê deverê bi rengekî wek Tirkiye dixwazê ya deverek aram gelekî zehmet e. Heger Tirkiye cidî be, Heger Amerîka ceddî be, heger dixwazin vê meselê çareserî kê bibin, devera aram ne ew çareserî ji bo xatirê pirsa Sûriya. Lê gera gi bi rastî li pirsgirêka Sûrî îro helek siyasî jêr bê dîtin, ew a rast e. Lê tiştê demkî em dibin me dît Idlib navê xefd tes'îd bû, îro devera herî germ di Sûriye de ew e. Me dît li Musalahatê gi li Der'a çêbûn, Îro li wê dekê xelk gelek gazina dikin ji wan musalahata. Divê çareserîk siyasî di Sûriye de pêk bê, ew çareserî wê çaxê vê deverê jî diparêze, wê di yanî nirînek bi aliyê helek siyasî ew jî ji Rûsya ji Amerîka tê xwestin. Baş. Em wilo dibînin yanî. Bavê Luqman Kek Ebdulkerîm hûn çawa dibînin? Yanî mesela ez vê eşkere ji we re bêjim. Hûn nêzîkî Tirkiyê têne dîtin, ENKS'ê ne, partiyeke sereke ne di nava ENKS'ê de, PDKS'ê. Cihê we li Tirkiyê hene, pêwendiyê we li gel Tirkiyê hene. Hûn li gel Wezareta Derve ya Tirkiyê didin û distînin. Hûn van tiştê ku tên gotin li Rojavayê Kurdistanê bi Tirkan re minaqeşe dikin? Belê, saet xweş. Kak Dilbixwîn, tu zanî mesela me û Tirka em cîranê hevdû ne. Yani cîran divê te'da li hevdû nekê. Ne te'da me ser wa hebê ne ya wa ser me hebê. Baş. Yani ekîd vêna em rêzgirtinê dine vêna. Dewletekî cîranê me ye. Lê em jî bi nefsil wext em naxwazin ew dewleta cîran te'darê li me bikê, li welatê me bikê, li miletê me bikê. Ji ber tişta niha ku çê dibê Hicetê ku tirka danîne ser vê devera aram ku dibêje wela ez ê çê bikim ya çê nebikim. Hino mesela ku niha li Efrînê çê bûyî. Tiştê ku li Efrînê bûyî heqîqet ne ya cîrantî ye. Weke ez min di gotina xwe de ez pêşiye dibêjim ino mesela cîran îhtîrama cîrên bigirê li gor erf û adetê û qewanînê. Baş e hûn îhtîrama cîranan digirin? Belê. Cîran îhtîrama we dikin? Rêza we Ez niha têm kak Dilbixwîn. Belê ew îhtîram ji me re nekiriye. Yanî ew îhtîram e. Tişta di di mejiyê wana de, di fikr û ramanê wan de, tişta li ku li Efrînê dibe berovajiyê vê qe îhtîrama ku niha em behs dikin. Întîhakatê ku çêdibe, fezaê çêdibe, girtiyê çêdibe, xetfa ku çêdibe, kuştina ku çêdibe. Em bê Tirk mesela hicet ji xwe re hicetek hicetek çêkiye inu wela Hizbul Umal Kurdistanî. Kurdistana Sûrî îro 4 milyon însan in 3 milyon. Bi rastî kak Bavê Luqman dixwazim vê bizanibim. Pkk li wir heye yanî li ser sînor ku Tirkiye ewqas israr dike û îdia dike. Belê kak Dilbixwîn em ê ser vê mentiqa in we dixwazim. Mentiqa amin, mentiqa aram herêma aram. Ez ê bêm wêna jî. Ev mentiqa amin yanî Tirka di gomanê wa de mentiqa amin in ez ê mentiqê li gor mefhûmê xwe çêbikim. Mefhûmê Tirk dixwazê. Tirk dixwazê tedexulê bike, îhtîlal e. Ma tişta niha li Efrînê îhtîlal e, dixwaze li Qamişlo, Dêrikê jî û li Kobanê jî wê îhtîlalê bike. Em ne bi vê nare ne. Yanî meclis bê wala Partiya Demokratî Kurdistanî bê em ne bi vê nare ne tişta ku dibê. Cîran e te'darê em we nekin ew te'dayên me nekin. Yanî bes tişta te gotî inu ev qa fezaaya tiştê ku ceraemê tê kirin di rêya meclisê lîqaatê ku çêdibê digihine wan e. Lê beyanatê derketî û îdanatê ku derketî çi ji encûmenê bê çi ji Partî Demokratî bê ez dibêjim beyanatê me wadih in weke çavê rojê îdana ku dibê me gotiye Tirkiye dewletekî muhtel e ji Efrînê re me Tirkiye tumuhê Tirka hene Tirk ne dijî pkk ye Tirk dijî qediya Kurdî ye ev hemû di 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 munaqeşatê me de û di beyanatê me de wadih in me ne tenaxin pêrekî ye ku werê û parçena me ya dî îhtîlal kê. Ez dibê Tirk e mearibê Tirka ne ji bo Hizbul Ummal Kurdistanê ne weke dê xuya kirin. Mearibê Tirka dixwaze mentiqa Kurdî ji berûva jî temamen Kurda tê de nehêlê, Kurda tarîbê tê de çêkê, tetrîkê tê çêkê. Ez dibêjim xayeta Tirka ev e. Wê bikaribin Tirk ava bikin wê herêmê? Ji bo mentiqa amin mamoste. Ew mentiqa amin ya hatî gotin ez dibêjim xayeta Tirkiya û serokê wê Erdogan jî eno ev koçberê ha. Em ji sê tiştê muhim xilas in. Tişta ku eno va koçbera hemûa bênê cem me va ev tîfaqa Amerîkî û Tirkî çêbûyê eno va koçberê ha sê milyon çar milyon însan bênê menatiqê me ku tê de Kurd bibin yek ji seda yek ji hezara. Ew îhtîlala ku li Efrînê bûyî li cem me jî nebe, ev îtîfaqa ku çêbûyî bi mefhûmê mentiqa el amin. Mefhûmê el mentiqa el amin li cem wan e Umma Mutehîde, di rêya Umma Mutehîde wê çêbê. Heger li mentiqa el amînê divê Umma Mutehîde bê li her du aliya. Ji heqê wan e va koçbera vegerêne. Lê ez dibêjim niha ku sîxa ku Amerîkî li ser şixul in, temamî navê wê el aliyat el emnî ye. Aliyat li emniyê çê nabe xelkê bênê hema wilo wa sê milyon însanê li wê dê bênê Dêrikê ya Qamişlo ya Efrînê. Dibe sebeba guhertina demografiya Belê ew dibe sebeba guhertina. Aliyatê emnî de ya niha ku Amerîka li ser dişixulê û munaqeşatê di navbêna wa û Tirka de û dewletê bihêz di Sûrî de çê nabe yek koçber werê cihkî dî ne cihî wî nabe. Eno tişt xelkê Dêrikê tê werê Dêrikê, tişt xelkê Kobanê werê Kobanê. Ev bê ev ji me re gelekî baş e. Heger herê serî û em hêvî dikin herê serî. Ji ber gelek lêqaat me bare çêkirine. Em ê hîn werin ser wê meselê. Baş. Ez ê biçim Berlînê, ji Berlînê Ebdulmesîh Şamî şîrovekarê siyasî li gel min e. Birêz Şamî bi xêr hatî. Me niha berî ku te bikin mîvan me li axaftina Welîd El Muelim Wezîrê Derve yê Sûriyê guhdarî dikir, temaşe dikir, behsa herêma aram dikir. Sebeb çi ye hikûmeta Sûriyê tenê bi daxuyaniyên fedoke, şermoke projeya avakirina herêma aram li Sûriyê gotûbêj dikin. Her wiha ji Enqerê jî wê mîvanê me hebe. Lê ez dixwazim bîtir li ser vê meselê bi mîvanê xwe yê Şamê re biaxivim. Çima Sûrî cidî reaksiyonekê, karvedanekê li hemberî vê plana Tirkiye û Amerîka nîşan nade? Yani programda da beni şeye bakarak gösterdi. بداية مساء الخير لك ولضيوفك Baş bo te û mêvanên te yê birêz. طبعا القضية قضية المنطقة Helbet الآمنة قضية مهمة mijara navçeya aram gelekî mijareke aloz e û pêwîst e ku يعني أولى سلم الأولويات في المواجهة وفي اتخاذ موقف سلم الأولويات يعني قضية أن تأتي تركيا لشمال سوريا وتنشئ هذه المنطقة الآمنة هذا يعني احتلال موصوف. Ev karê ku Tirkiye pê re dibe karekî naskirî ye. Pêwîst e ku bêhtir helwesteke xurt bê standin derbarê vê yekê ji aliyê dewleta Sûriyê ve li beramber vê mijarê. Lê ez guman dikim heta niha sedem ew e, dibe ku sedem ew be ku ev ji aliyê prensîpê ve ne tiştekî tê ev xewnên Tirkiyê li bakurê Sûriyê li yê Erdogan li bakurê Sûriyê û li navçeyê nihin. Ez guman dikim ku Sûriye û Rûsya û Amerîka û ev dewlet hemû ne di wî warî de ne ku rê bidin Erdogan ji bo ku vê desthilatê bidin Erdogan ji bo ku vê kaxezê dest xwe bi kar bîne û bi hêsanî li gel vê navçeyê tevgerê bike li Rojava yan li Rojhilat yan li Idlibê yan li Bakurê Sûriyê ev navçeyeke gelekî girîng e ji bo hemû van dewletan û dibe ku ev bi xwe bibe xaleke hevterazûyê di navbera hemû aliyan de li Baş e, baş e birêz birêz Şamî. Hikûmeta Sûriyê dikare çi bike? Ev ev ji min re girîng e. Bes. Hevpeymanên birêz birêz Şamî. Belê, eger tu dengê min dibîsî. Baş. Rûsya hevpeymanê Sûriyê ye, Îran hevpeymanê Sûriyê ye. Tiştê ku Tirkiyê Tirkiyê tiştê ku Tirkiyê dike jî hem Îran bêdeng e hem Rûsya bêdeng e. Yanî Sûriyê cidî li hemberî vê plana Tirkiyê bêdengî nîşan dide, ji ber ku tiştekî Sûriyê em nabînin. Yanî ji bo tunekirina Kurdan, ji bo tunekirina herêma Kurdî li wê derê, Sûriyê razî ye ku herêmeke aram li wê derê were avakirin, ji ber ku ti karvedaneke cidî ya Sûriyê em nabînin. Ez guman dikim ku Sûriye ne razî ye derbarê vê yekê ku tê kirin. Ez dibêjim ku Birêz Welîd El Muelim berî niha li Neteweyên Yekbûyî behsa wê yekê kir ku em nayê rê nayê dan bi Tirkiyê ku bikaribe vê yekê cîbicî bike. Her wiha Serokê Rûsî jî di lûtkeya sêalî de di nav wî û Rûhanî û Erdogan û Pûtîn de hate kirin û Serokê Rûsya got ku nabe ku Tirkiye dest deyne li ser ti zeviyekê ji zeviyên Sûriyê ji ber ku ew tiştekî pîroz e û nabe ku ziyanek bi çi awayî bigihêje vê xakê û ev tiştek ji aliyê Rûsyayê û her wiha ez dibêjim ji aliyê Amerîkayê jî tiştekî tê redkirin û nayê qebûlkirin û pejirandin. Ev Rê nayê dan ku karek wiha bê bikirin ji aliyê Tirkiyê ji bo ku vê destê xwe deyên ser vê navçeyê. Her wiha Rûsya jî vê yekê qebûl nake. Ev dever tê gotûbêjkirin. Her wiha ez ê bersiva vê xalê jî ya vê pirsê jî bidim. Dibe ku ji ber ku Rûs Sûriya dizane ku Tirkiye nikare vê navçeya aram li li bakurê Sûriyê dirust bike, ji ber vê yekê ti rêkarên yekser nedane ber xwe, ji ber ku dizane nikare vê navçeyê damezrîne. Wek ku niha em dibêjin li navçeyê lê dema em tên li navçeya Idlibê em dinarin ku ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve û ji aliyê Rûsyayê ve jî helwesteke aktîv hate standin derbarê vê yekê û tevgerek li beramber wê hate kirin. Lê ez dibêjim ku niha bi bêhtir niha helwesta navdewletî jî li gel Sûriyê ye ku li gorî demê tevger tê kirin ji bo mijarên girêdayî vê navçeya aram. Ez dibêjim hikûmeta Sûriyê niha rê nade. e ku ev navçeya aram bê damezrandin lê sedema ku heta niha helwesteke leşkerî yan ewlehî nehatiye stendin vedigere wê yekê ku ji ber ku ew bawer e ku ev navçe nayê damezrandin. Sûriyê wê çi bike? Lê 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 birêz birêz Abdulmesîh Şamî lê lê yanî Sûriyê dikare çi bike? Em dibînin hêzên Tirkî derbasî nava axa Sûriyê dibin li Girê Spî meselen li aliyê Serêkanî balafirên wan di ser ezmanê Sûriyê re difirin, helîkopter difirin, hêzên eskerî dikevine nava axa Sûriyê, tank dikevinê, top dikevinê yanî Sûriyê dikare çi bike li hemberî vê yekê? Yanî di pratîkê de em dibînin Tirkiye derbasî nava axa Sûriyê bûye. Belê, ew dozeke gelekî aloz e, pêwîst e em bi awayekî lê binerin, ji hemû aliyan em lê binerin, li Bakur, doza li Bakurê Sûriyê û Bakur Rojhilatê Sûriyê, Bakur Rojavayê Sûriyê, Tirkiye îro welatekî dagîrker e li nav xaka Sûriyê, li Efrînê, li Cerablus û li gelek navçeyên din. Êdî ev doz ew bi xwe niha dagîrkirinek de facto heye, heye. Lê ew bi xwe pirseke gelekî aloz e. Lê niha rûbirûbûna ku niha em behs dikin rûbirûbûna yekser li gel artêşa Tirkiyê îro pêwîst e ku em hesab bikin ku ew roj li wê derê hêzên Amerîkî li bakur û rojhilatê Sûriyê hene. Her wiha hêzên Rûsî jî li wê navçeyê hene. Ji ber vê yekê ez guman dikim ku îro ev mijar Ku îro artêşa Sûrî li beramber artêşa Tirkî tiştekî bike heye li ber çava tê girtin lê pêwîst e ku hinek rêkarên din hebin ji ber ku rêkarên yekser yên din jî hene ji bilî vê yekê dibe ku bibe rûbirûbûnek di navbera hemû aliyên ku li navçeyê hene hêzên hevpeymaniyê hêzên Amerîkî û Rûsî li wê derê hene, Rûsya jî ji alîkî, Amerîka ji alîkî, ev hêzên ku hene, ev hemû alî hene, gelek aliyên vê mijarê hene bi hev girêdayî ne, ew projeyên hevbeş hene ji bo çareserkirina vê pirsê ji ber ku vê yekê ez dibêjim ku pirsek gelekî aloz e, ez dibêjim ji ber vê ev bi aliyê leşkerî ve û serbazî ve zehmet e bê çareserkirin, ji ber vê yekê bêhtir Hikûmeta Sûriyê dixwaze bi aliyekî diplomasî û siyasî çareser bike berî ku rûbirûbûneke serbazî bê kirin. Diçim Enqerê. Mihedîn Atamal Rêveberê Lêkolînên Siyaseta Derve ya Sîte, Sîte navendeke naskirî ye li Tirkiyê, nêzîkî hikûmetê ye. Birêz Atamal, Mîvanên min dibêjin, Kurd li wê derê dibêjin, Îdara Zatî dibêje, Qesedê dibêje, YPGê dibêje, dibêjin em tu xeterê li ser Tirkiyê çê nakin, heta niha yek fîşek ji Rojavayê Kurdistanê neçûye Tirkiyê. Sebeb çi ye ku Tirkiyê fobiyeke wiha li cem heye, birêz doktor dibêje, dixwaze li wê derê herêma aram çê bike. Yanî ji bo çi herêma aram çê bike ku xeterek naçe ser sînorê Tirkiyê ji wê derê. Şimdi iyi akşamlar öncelikle. Serî de êvara we baş. Di vêr de di mijarên girîng hene. Em di va tiştana teve hev dikin ez dibêjim qey. Wek mîvanên di pêş min axifîn diyar kirin ku yanî mijareke bi vî awayî ne diyar e yanî. Tirkiye çira li rojhilatê Firat gefekê dibîne yanî bersiva vî tiştî diyar e. Ji berê de jî derketiye holê. Gelek cara êrîş hate kirin li navçe û herêmên Tirkiyê û bombe û top ketin. Eger mirov bêje gefek nîne ev ev ne rast e. Ya duyem jî ev e, Tirkiye bi tiştekî dike ku yanî ferqeka mezin dike navbera Kurda û PYD'ê. Di qey destpêka qeyrana ewil de jî vê ferqê dike nav. Di demên ewil de jî bo qeyranê Tirkiye. Teklîfek yanî pêşniyazek bo YPG'ê bir ku ku em jî piştgiriya te bikin yanî ew ê bike navbera xwe û PKK'ê em jî piştgiriya te bikin lê belê YPG berova jî vî tiştî kir yanî hûn dem dibînin ku yanî YPG û PKK girêdayî cihekî yanî şaxê Birêz Atamal do do Tirkiye baş e do li dijî berjewendiyên Kurdan naxebite. Yek ji serkirdeya MSD'ê ya naskirî ye li Rojavayê Kurdistanê eşkere dibêje em naxwazin şerê Tirkiyê bikin Bi Tirkiyê re cîran in, em dixwazin diyalogê bi Tirkiyê re deynin. Lê Tirkiye şer dixwaze. Çima Tirkiye ji diyalogê re ne amade ye, ji şer re amade ye? Şimdi Niha çok güzel bir cümle kullanmış. Her kim yani kullanmışsa kê gotiye hevokaka gelekî xweş bi kar aniye. Li vê derê ger we li lehê xwe balansek we ava kiribe hûn hûn ê aşitiyê bixwazin. Lê di berî vê balansê rewşa pêştir çi bû? Tirkiye Yani ev tiştê ku hatiye kirin û bi dawî bûye di berî va tiştana tiştekî bi awayê şer dixwest an nedixwest divê meriv vayê bipirse. Yanî ev tiştê ku YPG yanî kir û bi got min kir Tirkiye piştî vana Gefek li dijî xwe dît. Yanî hinekan got ku Tirkiye wek yanî hêzeka dagirker bi nav kir. Lê berova jî em bêjin ne hebûna Rûsya û Îran û Amerîkayê li wê derê ew lê pirsîn nekirin yanî derbarê vê de tiştek negotin. Yanî Tirkiye û Sûriye sînorekî wan 1000 kîlometrê hevbeş heye lê Dixwazin ku yanî li dervayî sînorê xwe ku navçeyeke aram ava bike vayî niqaş dikin. Yanî tiştekî zelal heye. Dema ku yanî hêzên li dervayî welat ku hene li herêmê hene ku li dervayî sîstemê bimînin çi problem namîne. Tirkiye ji ewil de yanî yekîtiya axa Sûriyê diparêze. Sebeb çi ye Tirkiye Tirkiye baş e. Sebeb çi ye? Ev çi parastina Yekîtiya Axa Sûriyê ye? Di nava axa Sûriyê de hêzên xwe derbasî wir dike, herêmekê dixwaze li wir ava bike. Sê milyon koçber dixwaze li herêmekê bi cî bike ku dibe sebeba guhertina demografiya wê herêmê. Madam Tirkiye dixwaze sînorê xwe biparêze, çima di nava axa xwe de herêmeke aram ava nake? Sebeb çi ye? Bu, bu da çok ilginç bir soru. Ev jî tiştekî yanî gelekî balkêş e, pirseka balkêş e ev. Tirkiye niha zaten sê milyon nîv Sûriyeyê di nava xwe xwe de diparêze, bi xwe dîtke. Yanî û mijareka gelekî hesas ya Îdlibê heye. Û sê milyon nîv çar milyon nifûs li Îdlibê heye û divê ku ew jî werin ser sînorê Tirkiyê. Ji ber vê jî va mijara koçbera yanî hem yên li Tirkiyê û hem jî yên li Tirkiyê ji bo Tirkiyê dibe ku gefeka li yanî ewlehiyê û partiyên opozîsyon jî Li Tirkiyê vayê di hilbijartina de bi kar tînin. Tirkiye zat ji xwe zat di nav axa xwe de tedbîrên pêwîst digire. Yani li gor daxuyaniyên rêveberên Tirkiyê heta îna 40 milyar dolar mesref kiriye yani pere serf kiriye. Di vê warî de jî kesekî jî piştgiriya Tirkiyê nekiriye. Yani Tirkiye hemû fedekariya divê mirov ji Tirkiyê nepê yani ev jî dibe Çi dibêje birêz Ataman? Ewropa Ewropa Zexta di nav xwe de Baş e. dixwaze Ewropa kêm bike û hem jî li dijî penaberên ku dike ji Ewropa Îdlibê were dixwaze baş e. navçeyeke aram ava bike. Ewropa Doktor Doktor Ataman Ewropa dibêje Ewropa dibêje çi tiştê ku Tirkiyê ji me xwestibûn me zêdetir daye Tirkiyê. Tirkiye dibêje Ewropa ti pere ji me re nestand ti pere ji me re neşandine me ji butçeya xwe pere li koçberan mesref kiriye lê Ewropa jî dibêje me têra xwe Milyar dane Tirkiyê, Tirkiye îtîrafê pê nake. Dixwazim werim cem mîvanê xwe Doktor Silêman. Mesele gelekî germ e. Kelmê jî li vê derê hene ji ber ku em li ber çemê Xabûr in li ser sînorê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de. Belkî sed du sed metre di navbera. Me de hebe av tenê di navbera me re diçe. Projektorên Rûdawê li vê derê ne û ji ber wê yekê kelmêşî gelekî êrişî me dikin. Doktor baş e meselen Îlham Ehmed doh dibêje em amade ne diyalogê bi Tirkiyê re çêbikin lê Tirkiye diyalogê naxwaze. Baş e ev daxuyaniyên ku îdara zatî, rêveberiya xweser dide ji bo diyaloga bi Tirkiyê re cidî ne ev yan jî tenê propagandayeke ji bo ku hinek armancên xwe pêk bîne? Nê belê ez dibînim bi rastî ji ber ku rêveberiya xweser û çi ew jî hêzê YPG û ê Qesadê jî kê ti carî proje nedanîne ku ew bibine yanî înîsiyatîva we ya destpêkê bê dijî dewleta Tirkî. Ji ber ku weke niha hemû mamosta got wa jî got Tirkî dewleteke yanî cîranê yanî bi sînorê me pevre ye. Ji ber vê yekê ez dibînim ino tiştê ku niha ê sereke ku em karibin çi rêveberiya xwe ser bê û çi miletê Kurd bi giştî em dixwazin aramiyê em dixwazin. Yanî aramîkê em dixwazin û miletê me pêwîstiya wî bi aramiyê heye. Ev heşt sala şer yanî ti kes nayê neamade ye îro ji şer re û hem bi dewleteke weke Tirkiyê re cîran re jî. Em dixwazin Kurd dikarin şerê Tirkiyê bikin? Yanî dixwazin vê bizanin. Mesela ji ber ku Tirkiye şer dixwaze. Kurd ji şer re amade ne doktor? Ez dibînim miletê Kurd perîşan e. Yanî em ka Kurd ne ne amade ne şer re. Qet'en em ne amade ne. Bes xuta ku şer werî devê derîm ekîd em ê em ê em ê berxwedanê bikin. Yanî em nadin em nabêjin werin kerem kin derbas bin. Bes em ne amade ne. Yanî em ne weke dewleteke Tirkiyê weke cêşê wê weke têxnî yanî teknolojiya wî weke hêza duwemîn di di NATO de. Em vê tiştî zanin xweş û ti kesî jî ev doz nekiriye şer bi Tirkî re bike. Şirkî Tirkî dixwaze pirsgirêkê xwe yê hundir û derxê derve. Wê krîza xwe yê aborî ew ew hemû projeyê xwe yê ku danîbûn ê ku pêk nayên dixwazin ha îro derxê derxê dervê sînorê Tirkî. Ji ber ku Tirkî niha îro yanî rewşa wê ya hundirûyîn gelkî gelkî jî ne baş e. Kak Ehmed diyaloga bi Tirkî re çawa ye? Bêguman yanî tiştek yanî tiştek gelekî giring ji bo Kurd diyalog bi Tirkiye re hebe. Û qet yanî 2013 û 14 gava proja aştiyê di navbera wê û PKK'ê de hebû. Yanî ew ê rewşê li ser Yanî mesela Kurd li her cî rengekî dê da. Yanî te li Tirkiye guhdarî dikir, welatek di her alî di pêş vê diçû. Lê gava dîsa vegeriya wê siyaseta ku Erdogan bi xwe pêk anî li jê vegeriya, dîsa jî pirsa Kurdî dît ji xwe re wek problemekê û çawa karibe meselê xwe yî hundir bi pirsa Kurdî safî bike. Ew alîk, nirîna wê di hundirê Sûriye û kirêza Sûrî jî yanî siyaseta wê gerek ew ana li xwe vegere bibêje siyaseta me di Sûriye de şaş derket yanî ew. Başe çima we heta ne meselen aliyên li derveyî rêveberiya xweser we çima hewl neda ku bi Tirkiyê re bikevin diyalogê? Ne yanî çêbûne yanî vayî ana Encumena Niştimanî Kurdî di riya Tîlafê re di riya xwe re wê danûstendinê dike. Me jî di wextekî baş de danûstendin bi Tirkiye bi Wezîrê Xarice Tirkiye re lê li cem wan wek me got nerîn hat guhertin. Ew nerîna gid alî Kurd û pirsa Kurdî di wê çaxê Salih Mislim hero li Enqera bû. Wexta ku ew ne nema wê çaxê guh didan tevgera siyasî Kurdî din tim têkiliyê wan bi bi PYD'ê re bû. Ji bo wêna jî ez dibêjim yanî mesela irhabê jî yanî bera hinekî wilo insaf tê diheve yanî şer Ji vê deverê êrîş li ser Tirkiye, Qesedê baş qeweta xwe fêm dike ku nikare êrîşa Tirkiye yanî tehmûl bike. Gelekî wêna tê digihê û baş tê digihê jî em jî tê digihên ku şerê bi Tirkiye re wek dewletek di vê qewetê de pir zehmetiyê wê jî hene. Lê Tirkiye jî gelek yanî mere ditirse bi rastî ku ev wed'ê daxilî ev ê hundir ê partî wek partiya AKP'ê ev ê îqtîsadî Ev rewşa ku anha îro li hundirê Tirkiye çêdibû bêtir jî Erdogan yanî wek serok Erdogan pê dêşê û hizbayî pê dêşê gelekî hege firsakê tê bibîn ku çawa karibi şerekî dîsa jî mumkin e pê belkî cê xwe di hundirê Tirkiye di xurt bike. Baş e kak Ebdkerîm, meselen Kurd hewl didin gaveke din bavêjin ji bo ku diyalogeke nû bi Tirkiyê re çêbikin, rê li pêşiya van tehdîd û gefan bigirin. Nerîna te bigirim û ez ê biçim nav birek. Belê, kak Dilbixwîn, ez dibêjim niha mêhvana jî tekez ji bo vê nakir. Mesela diyalog heye û meclis di rêya tîna. Yanî mesela çi diyalog ez dibînim lê mebesta min çi ye? Kutleyeke kurdî Belê, belê. diyalogê Ez ê çêbike. bêm wêne. Yanî ev Ne biriya îtîlafê. Belê, wek wek meclis jî. Weke meclis, Wek meclisê meclis û dîtin çêbûne. Lê min dixwast mêvanê te no gotinek pê re derbas bû ez wêne piçikî tewdîh bikim ji ji temaşevanan re gelekî baş e. No ew wela dibêje em ferqê dikine di navbeyna Kurda û û û PYD û wana de. Yanî min ez ê niha bêm ser. Meselen dibêjin Belê. Yanî çawa? Bê em wa cuda ji hevdu. Dibêjin Tirkî bi we re bi rengekî dide û distîne, bi PYD'ê re bi rengekî dide û distîne. Hûn dostê Tirkî ne, PYD dijminê Tirkî yan jî rêveberê xwe. Eynê vê ne. Yanî hûn di raya giştî de dostên Tirkiyê têne hesibandin. Em dostê we tên hesibandin. Ev çi dost in ku guh nadin we? Çi dost in ku we cidî nagirin? Tamam. Em dostê wan e baş e. Me got em cîran in, em tedayê li hevdu nakin û ez dibêjim Encûmena Niştimanî û bêhtirî hereka yanî ehzabê me yê kurdî ne di her du dera de jî bin, tehaluf bê, hevalê pêşverû bê me ti roja jî êrîş nekiye ser tirkan. Û herdem em bêcîranê me ne. Lê ka were niha bûyerê ku di Efrînê de çêdibê. Ez îro wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye ez di Efrînê de me. Qiyadiyê min hate girtin. Baş e tu xîlafa te PYD'ê re PKK'ê re heye. Tu dibêjî ev xeter in li ser min. Çi xîlafa te min re heye ez û te meselen em lev dirûn in. Tu mişkilê min bi te re nîne. Ez dibêjim tu cîranê min î. Rêzgirtinê di me te çima te rêzgirê nedê min. Qiyadiyê min heybûn nîvê kire hepsê de. Întîhakatê ku li Efrînê dibê ez karim niha bi sedê wesaîqa ji te re biqedimênim dijî Berzaniya dibê di Efrînê de. Nasnamê ku têne guhartin di Efrînê de. Yanî xana dirakin, xelkê xerîb tên sicilên li ser Efrînê. Û xelkê resen yê eslî yê ji derve derîkî ji wan re navekê dewleta tirkî ku ev xelk vegerin malê xwe. Baş e ev çi ye? Ev çi dibe li ser wê erdê? Yanî diyalog çi ye? Diyalog çi? Diyalog ne dike divê tu werê tişna siruştî tebîî di avakê li ser wê erdê. Tu rêzgirtinê bidê terefê dî. Tu xîlafa te bi PYD'ê re û PKK'ê re heye bes xîlafa te bi Encûmena Niştimanî û Kurdî û bi taybet çi xîlafa te me re heye? Me şerê te nekirine em êrî ser te nekirine. Em dixwazin di rêya Umma Muttehîda re. Ku karibe hedekî ji van têhakatê ku li Efrînê dibe û li derê dî dibe ji quwatê Tirkiyê û keteebê ku pê re bê mirteziq deynê. Rastî xirabî ki dibe ne seyî ne binê. Ez ê navberekê bidim. Piştî navberê em ê ser werin ser meseleya destûrê, ser meseleya diyaloga bi Şamê re û ev însiyatîfa Fransî ku ev demeke behsa wê tê kirin û gelek kes hêviya wan bê. Temaşevanên hêja li vê derê li ser sînorê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de li kêleka Çemê Xabûr li vî alî min Silopî ye, li vî alî Başûrê Kurdistanê ye, li wê derê Rojavayê Kurdistanê ye, li sê koşeya Kurdistanê her çar parçe, her sê parçeyên Kurdistanê li vê derê dîbêteke live zindî ji we re pêşkêş dikim. Navereke kurt didin, piştre tên dîbêtê berdewam dikin. Careke din em barane ji ser sînorê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de li ser Çemê Furat hûn dibînin Çemê Xabûr hûn dibînin dinya dî tarî bûye jî dengê çirkir çirçirkan tê stêrkin û payîzê li vê derê dest pê kiriye. Diçim cem mîvanê xwe yê Tirkiyê birêz Doktor Atamal. Dixwazim vê bipirsim. Niha mesela destûrê di rojevê de ye. Tirkî jî êdî bûye beşekî cidî girîng di amadekirina destûra Sûriyê de. Tirkiye heqê wê çi ye mudaxileyî destûra Sûriyê bike? Yanî veto deyne ser filan navî û bêvan navî. Ez vî navî qebûl dikim, vî navî qebûl nakim. Ev nav di destûrê de cî digire, ev nav destûrê de cî nagire. Meselen doh parlamenterekî telefonî min kir, Kurd e, li Şamê dimîne, navê wî di lîsta destûra Sûriyê de heye. Veto ew jî Tirkiyê kirî. Tirkiye ew jî veto kiriye, gotiye ev kes wê di nava destûrê de cî negirê. Me got herêma aram me munaqeşe kir. Lê destûra Sûriyê heqê Tirkiyê çi ye ku mudaxeleyî destûra Sûriyê bike doktor? Şimdi Suriye Anayasası Li gor bu herhalde bana soruldu. Qanûna Sûriyeyê, li gor qanûna bingehîn a Sûriyeyê ger ji ber çi hemî civaka navnetewî dibe alîgirê wê. Yanî di vir de mijar tenê Tirkiye, Tirkiye tenê tedaxul dibe destewerdanê dike carekê carekê li Sûriyê niha rejîmeke ne yasayî heye, ne meşrû heye. Yanî rejîmeke ku milyonek însan kuştiye heye. Rejîma Sûriyê bi piştgiriya Îran û Rûsyayê li ser linga maye. Em vayê dizanin. Yanî destewerdana Îranê tune, ya Rûsyayê tune, ya Amerîkayê nîne, ya Ewropayê nîne, tenê ya Tirkiyê heye. Yanî ji bo xwe de hûn ê bibêjin, yanî dewleta ku herî zêde zirar jê dît di bin bandorê de ma, mafê wê nîne ku destewerdanê bike ema mafê hemî dewletên din heye ku destewerdanê bike. Tirkiye, Sûriye eger ku dikare bi serê xwe vî tiştî bike bira zaten bike. Ne Tirkiye kesek nikare di vê mijarê de tiştekî bike. Eger rejîma Sûriye ji xwe nikare otorîta xwe bisepîne ser hemî axa xwe, yanî meşrûtiyeta xwe jî wenda kiriye. Rêveberiyeke ku ne meşrû heye. Tirkiye jî dewleta ku herî zêde di bin bandora vê de wê ye heye. Yanî mafê wê jî heye ku destewerdanê bike. Vê pirsê ji bo ne ji bo Tirkiyê ji bo Rûsya û Amerîka û Ewropa lazim e hûn bipirsin. Amade dike Tirkiye. Gelek endamê Kurd hene, Tirkiye ne razî bûye, veto daniye ser wan, ji lîsteya amadekirina Komîteya Amadekar ya Destûrê hatine avêtin. Yanî resmen Tirkiye gotiye ev vî navî qebûl nakim. Qelem qelema sor li ser navî xistine. Vî qebûl nakim, vî qebûl nakim, vî qebûl nakim, vî bavêjin, wî bînin. Yanî heta vê dereceyê Tirkiye mudaxeleyî navên endamên komîteyê dike. Yani Tirkiye destewerdana Tirkiyê ne ji bo Kurda ye yanî dema berê me ew tişta got ev destewerdan bi sedema YPG ye. Tirkiye naxwaze YPG li ser maseyê be. Tirkiye ji bilî YPG'ê destê xwe ji dernaxîne û yanî wek ji Kurdê wekî din re jî pêşniyaza dike. Û grûbên din jî hene. Tirkiye, xeta Tirkiye ya sor li Sûriyê YPG e. Yanî pirsgirêka Tirkiyê bi gelê Kurd re nîne. Yanî xeteka sor ya Tirkiyê ji bo gelê Kurd tune ye. Baş e. Ez biçim cem birêz Ebdulmesîh Şamî ji Berlînê li gel min e. Birêz Ebdulmesîh Şamî, dixwazim vê bizanibim. Sûriyê di destûra nû de çiqas amade ye mafê Kurdan bide? Çiqas amade ye federaliyê qebûl bike? Çiqas amade ye navê El-Cumhuriye El-Erebiye Sûriyê ji destûrê rake? Çiqas amade ye mafên neteweyên din bide wan neteweyan weke Ereb ku neteweya duyem li Sûriyê Kurd in bêguman. Helbet ev dozeke gelekî girîng e. Ez guman dikim ku ev ne tê xwestekeke kurdî ye. Ez dibêjim ev xwesteka gelê Sûriyê bi tevayî ye û yan jî em dikarin bibêjin ji bo ku em bi rastî ez dibêjim bi piranî ji gelên Sûriyê ye ku vegerin em vegerin Sûriyeta xwe. Ez dibêjim ku pirsa urûbetê li gel vê cengê li gel vî şerî ket û dîrokê tekez kir ku ew Neteweyeke dagîrker e û Ereb ne li ser vê zeviyê bû û Ereb dagîrker bû li vê zeviyê. Ez dixwazim dibînim ku gelek xwestek û daxwaz hene û deng hene tê ji hemû pêkhateyên gelê Sûriyê têne bilindkirin ku Sûriye vegere Sûriyeta xwe û Sûrîbûna xwe û li gel hemû pêkhateyên û rengên Sûriyê li jêr sîbera Sûriyeya Reha em ne ereb in, ez guman dikim em ne ereb in, ez dibêjim serdema dagîrkeriyê ku bi hezarên salan dirêj kir, ez dibêjim dema wê yekê hatiye ku ew dagîrkerî bê hilanîn. Di pirsa amadebûna dewleta Sûriyê ez guman dikim ku biryar ne ya rejîma Sûriyê tenê ye niha îro di vê demê de. Di eger em li vê komîteya destûrê binin ku hatiye damezrandin, ha ew komîte Ji hemû pêkhateyên Sûriyê pêk hatiye, ji opozisyonê, ji alîgirên hikûmetê. Ji civaka sivîl, ji aliyên civakî hatine. Ez guman dikim ku di nav wan de bi awayekî din jî HSD wekû ku me do bihîst tê de beşdar dibe nûnerê wan jî. Ez dibêjim ku pêwîst e ku tevger li gel vê pirsê bê kirin wek ez wek kesekî Sûrî, weke mirovekî Sûrî ez daxwazê ji vê komîteya destûrî dikim û ez wiha daxwazê ji hikûmeta Sûriyê dikim ku tevgerê li gel biraderên me yên Kurd bike bi awayekî ku hestiyariyeke bi berpirsyariyê hebe bêhtir ji serdema borî û dema berê. Ez guman dikim ku dema wê yekê hatiye ku bi awayekî baş tevger li gel pêkhateya Kurd ji ku resene ji pêkhateyên Sûriyê, Kurd ne parçeyek derbasbûyî nav xaka Sûriyê ne û cografyaya Sûriyê û ez dibêjim ew ne bi awayekî nû hatine. Ez guman dikim ku dîroka Sûriyê ji beşdarbûna Kurdên Sûriyê gelekî tê de ye. Em ji bîr nekin ku sê serokên Sûriyê ji Kurdan bû ez û dibêjim Kurd li hemû bajar û gundên û navçeyên Sûriyê ne, ne tenê li bakurê Sûriyê hene. Di bi ser vê yekê de jî ez dibêjim ev navçeya ku nav lê tê kirin, ev navçeya Rêveberiya Xweser, ez guman dikim ku tenê ne ji Kurdan e, Siryan, Aşûrî, Kildan, Ereb û Ji bo ku em bêhtir bibêjin ku têbîniyek min jî li ser vê yekê ez ez naxwazim peyva ereban bêjin ev ê êl û eşîrên ereb jî di nav wê wê rêveberiyê de hene. Êdî ev tevgera ku li gel berî berî niha li gel vê yekê dihate kirin ji derbarê dana mafan ji bo Kurdan ji bo ku zimanê xwe yê Kurdî di dibistanan de, di xwendinê de û çand û rewşenbîriya Kurdî biparêzin. Pêwîst e ku tevgereke nû herwiha dabû nerîtên Kurda ez guman dikim ku pêwîst e hikûmeta Sûriyê pabendiyê pê bike. Doktor Silêman, hebûna Kurdan di nava Komîteya Destûrê de hebûneke Kurd jê razî ne? Na, Kurd ji hebûna gelekî kêm in û dûvre jî kê yanî em bînin ino komîteya ku çêbûya ya destûrê gelek ne bes Kurd tê de kêm in. Ji ber ku yanî heta ku 25 bin jî kê sedî di nav wa de dîsa Kurd nikarin heqê xwe tekez bikin di vê destûrê de ji ber ku mewadna di vê mewadna fewq destûrê di ser destûrê re hebin ji ber ku dîsa wê mînê exlebiyê ya ku karibê ferd bike îrada xwe ser miletê Kurd yanî ku xitab bikeve di dengdanê de Pêwîst bû çi bihatiba kirin? Ême dibêjin pêwîst bû gerek yanî hemî Kurd weke jimara Kurda ya ku di Sûrî de heye jimara wan a kî domnê lijnê de jî bena û her wiha jî kê mewadê fewq destûrî ji bona gerentiya mafê miletê Kurd tê de hebana. Ji ber ev komîteya ku çêbûye serê 75% jî kê yanî hemî ê ku hatine danîn û hatine ferdkirin ser miletê Sûrî. Ji ber ku her endamekî niha ku ser yanî hatiye eynandin di vê komîtê de hinek jê çar heyva diman Serokê Neteweyê Yekbûyî çûn munaqeşe dikir bi nîzam re û bi Tirkiye re heta muwafeqe dikir. Li me dît çar pênc milyon ji ê miletê ku netewê û nava de ê ku herî bêhtir Kurd yanî di Rojhilat û Bakurê Sûrî de hatine iqsakirin di vê emeliyê de. Ev emeliya ku çêbû yanî ev destûra ku çêbibê wê çawa wê teamulê ev na pê re bikin yanî. Lê ene kesê tê de heye çar tevî tevî civaka sivîl çar Kurd di nava komîteyê Yanî çar Kurd wê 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 yanî wê gelek min ji nisba Kurdî ya ku di Sûrî de heye. Ema rêveberiya xweser hate bidûrxistin. Hate bidûrxistin ji ber vî tuyê Tirkî ne ser bes ser rêveberiya xweser jî heye û ser yanî wa partiyê di hundirwê rêveberiya xweser de ser gelek endamê Kurdî weke niha wa anî ziman heye. Yanî Tirkî îro rolek gelkî ne baş dileyzê dijî miletê Kurdî ê li Sûrî. Yanî yanî mudaxeleke gelkî gelkî Baş e meselen Doktor tiştekî din meraq dikim. Hevpeymanên rêveberiya xweser li wê derê hene Amerîkî ne. Amerîkî hêzeke muhîm û mezin e li Cinêfê, li Neteweyên Yekbûyî, li Asayîşa Navdewletî. Amerîka çima ji rêveberiya xweser re nebû alîkar ku bi kêmanî endamek di endamê wê di komîteyê de hebin? Ji ber heta niha yanî Amerîka ew raya xwe yî gelkî zelal nedaye. Ez dibînim ino bêhtir Rûs vê rolê ne dileyzin naxwazin tiştekî ti carî Tirka niha demeke tektîkî naxwazin wa bixeydênin. Yanî ji ber ku projene Rûsî hene, Rûsî li gor Tirka diçin. Yanî li gor wa çin ji ber vê yekê tê yanî Kurd têne dûrkirin. Rêveberiya Xweser hemîn yanî ew 4-5 milyonê Bakur û Rojhilatê Sûrî têne dûrkirin. Yanî ez dibêjim di vê halê de gerek yanî ev ne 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 bes ne edalet e. Nayê tebqandin ev destûr. Yanî ji nayê Yani mesela nayê îdara karkirin. zatî em bi kurtî ez ê biçim cem Kek Ehmed. Îdara zatî dibêje eger em ne têda bin encamên wê komîteyê çi bin em red dikin. Dikare refid bike red bike? Ez dixwazim ez dîtinek din bibêjim yanî ji bo vê mesela destûrî. Destûr yanî ji xwe avakirina wê ne bi vî rengî bû ji bo xatirê îro destûrek bê nivîsandin bi destê Tirkiye, Îran, Rûsya evana ê istana ne. Heta anha Amerîkan tevlê nabêne û heya ki tewafqek dewlî tune bi gelek zehmet e. Bi razîbûna Amerîka Na na ne bi razîbûna Amerîkayê ye. Ev Amerîka gotî terhîb pê kiriye lê Amerîka wexta ke bixwaz razî bi divê tê de bi şirîk bi tê de. Ji bo wê na jî ez dibêjim ti tewafqek dewlî ser tune. Tewafqek daxilî siyasî jî îro xelkê Sûriye qismekî mezin jê ne razî ne. Çawa tewafqê duwelî Na na tewafq dewlî. Geir Pederson Resm çû Şamê çû li encûmena Na na yanî tewafqa dewlî tewafqa dewlî divê Ewropa bi divê yanî şeklekî îro Emrîka û Rûsya bigihên tewafqek dewlî ser helekê ji bo Sûriye. Heta ew nebe gelek zehmet e. Ev şekil baweriya me dîsa jî Estana vê carê giya rê girtî. Ma Idlib û ma mentiqa Şerqil Furat. Idlib te îro anha te guhdarî kir li Welîd Miellim çiqas tûj li ser Tirkiye di diaxive. Do Rûsya çiqas axivî. Ji ber tiştek tune li hemberê wê bidin hevdû ki karibin muşkila Idlib hel bikin. Ji bo wêna jî îro mewqif li Idlib hat sekinandin giyayî dawî. Li aliyê din jî bi nisbe Şerqil Furat ne destê wa de ye, destê Emrîka de ye. Ew kari pê biryarê bide werin ya neyên û ji bo wilo jî tişta ki ma bi nisbet wan givê lijna destûrî îlan bikin wek pê wecê xwe biparêzin. Bes ev lijna destûrî wê ji kê re bî nivîsandin, wê kî binivîsînê û wê li ku bê nivîsandin û wê kî hîmayeta wê bike. Ema meselen dibêjin Cinêfê civîn îhtîmal e dawiya meha dehan de Cinêfê Civîna wê ya yekemîn çêbibe. 11 cinêv çêbûne û nikarîbûn bigihana çar sel selik bi hev re, nikarîbûn yek madde ewa gi pê xwarinê derbas kin menatiq ê mutenazi elê taliya tarî vegeriyan istana. 16 istana çêbûyî nigihaştine vê tesewireke. Ez dibêjim dîsa jî îro çareserî ji bo pirsa Sûrî madam gi tune, ev riyê din tev di di aliyê Gi çawa karibin berdewamiya ezma Sûrî bikin? Evana ne dixwe hîn negihaştine îtîfaqekê. Heta nekên wê îtîfaqê gelkî zehmet e û li alî miqabilî wê xelkê Sûriye cê mixabiniyeyî gi ew jî hêz di wa de tune karibin bi hev re tiştekî bikin. Ne hikûmeta Sûrî hazir e ji çi projeyê re, ana îro Welîd Miellim her tişt got di heqê Qesedê de û di mentiqa Şerqî Ferat de, bes nikarî bigota ka ez çi didim Kurda. Karîbû Kurda ji lêsta xwe derxit bin dexta Tirkiye de bes dibîm rixbetek wê jî tê de heye ew karê Kurda bînê vê vê ewahanê ew zani ki Kurd hebin. Çima Kurd neanîn? Kurd neanîn. Mesela çima Şam ne amade ji xwe ez dixwazim vê meselê jî munaqeşe bikim. Çima Şam ne amade ye diyalogê li gel we çêbike weke Kurd? Şam îro ne amade ye ji ber ki îro hîn Di bin bandora giçawa ew hebûna xwe û rola xwe û ewa xwe di emnê eqlîmî de diparêze. Di riya elaqatê Astana de Tirk, Êran, Rûsya ew diparêze. Heger jêr lazim dibe nare cem muarada, diri cem Tirkiye. Jêr lazim dibe ne di riya xwe re bi di riya Rûsya re be. Jêr ne lazim be diri cem Cihetek din gi anha mumkin ji bo Kurda berê xwe bide Emrîka dirêk dirib Emrîka re bidûbistîne. Muşkile gi hêzên Sûrî, xelkê Sûriye ne muarada. Ne em wek Kurd, em nebûne mişkilak heqîqî li pêşiya vê rejîmê gi em mişkilakê jêr hel bikin. Ew mişkilak me jî heye. Yanî destûr du aliyê wê hene. Carekê bandora Tirkiye li ser û ew hêz yanî ew dewletê dijî ne gelekî aciz in. Ne Tirk dixwaze wed'ekî Kurdî li vê dîtinê ji ber gi wexta gi bixwaze li cem xwe jî heşt 12 milyon Kurd hene. Ne rejîm hazir gi îro ne qismekî ji muarada îro belkî rejîm Ji bo muarada jî naxwaze nêzîkî mesela kurdî bibe. Ji xwe ji bo Tirkiye jî razî bike ew tiştekî din e û pê nabîne îro xesirî. Ji bo wele ez dibêjim û a nuqta di dua aga ez dixwazim bibêjim bi rastî evaya jî tê xuyakirin ke em wek kurd em feşilîn heger ev encamê bide nede bes îşaretek gelekî xerab e di alî me de ke wek kurd gava ev gav hat avêtin Tiştekî me tê tune. Di do li vir bin, sisê li vir bin, wexta ge em nikaribin îtîfaqekê li vê dekê, wexta ge destûr hat nivîsandin, Fuad Masûm reîsê lijna destûrî bû. Qerarek hebû Kurd bi hev re, her du partî bi taybet. Îttîhad û Partî qeweta wan î mezin gava ku dixeyidîn dihatin Kurdistanê giş bi dû wa dihatin. Ana li vê dekê yanî sibe hevalê me ENKSê di hundirê vê mumesilê wan li wê dekê yî. Xeyidî ne xeyidê bê di her oxirata axêrê bi. Tu nikar mekteba xwe li Rojava veke ez bi te re çi bikim? Îdara zatî jî nikarîbû bi Emerîkana ferd bike li ser wana. Berî niha bi Rûsya îtîmad dikir digot ên bibi Cinêv nebû. Ev jî wan nabin di baweriya me de heger. Kurdan wenda kir? Kurd winda dikin, heta anha winda dikin. Siyaseta Kurd ev mesele giş ne meseleyê icraî ne, proje ne, projeyê siyasî ne. Tirkiye siyaset e, Îran siyaset e, rejîm siyaset e. Em Kurd tenê ne siyaset e. Baweriya min de mueqet e ji haletekê musteqbelê Sûriye re. Bêguman ev aya tiştekî bes îro ev îdare wexta karîbe em wek Kurd em karibin Qeweta Qesedê heye, îdare di mentiqê de heye. Meclisa Wetenî jî îro em li xwe vek ez nedibêjim bera însîhab bikin. Belkî însîhab bikin tiştekî şaş e. Bera hevalekî me di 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 vê lijnê de hebe. Çavdêrkî me li wê dekê hebe dil gelkî baş e. Bes ew zanigî nikare tiştekî pêk bîne. Em divê li hev vegerin. Heger em venegerin li hev û îro ev wextekî gelekî munasib e civatek kurdî bê avakirin. Ew civat. Civatek kurdî kurdî ew neyê avakirin ne îdare karê wed'ê xwe ferd bike li ser wana û Emrîka jî bê proja siyasî heta anha Emrîka tu projeyê wê yî siyasî do bû Jeffrey dibêje em karin di heddil edna ji bo istiqrara mentiqê bi ev gotinek gelekî wadih e çi dibêje yani ji bo em siyaset vê meselê teqîm bikin. Meseleke gelekî girîng e bi rastî heta ku kurd hevgirtineke kurdî kurdî çê nebe Tê bi endamekî di nava di nava lijna destûrê de çi bikî? Hûn ê çi bikin rastî? Ez jî ez jî meraq dikim. Du kes bin, du kes hûn in. Du kesê civaka sivîl in. 150 kes in li alê din. 148 kes in. Hûn dikarin çi bikin? Çima we ev qebûl kir? Kak Dilbixwîn, hidûra şanda me, wefdê me, hevalê me yê tê de ez dibêjim giringiya wê heye. Mesele ne mesela tu bêjê wela taban niha wextê tu meyzênê tu muqarena be herdu hevala tu bi tu bi nisba kurda re bikê yanî zilmekî mezin heye. Zilmekî zil mezin heye. Eno We çima wê zilmê qebûl dikin kak? Yanî bedîl vekişandin ji lijna destûrî wê em ê xeterekî mezin bê û şaştîkî mezin e. Baş e yanî em guneh nekin tev di sukra ENKSê de. Hevalên me yê dî etrafê çi tehalifê çi pêşverû bê çi PYD bê wa di rê nedî re minasat nedî hebûn çima xwe negihandin yanî meselen doj pê ji aliyê pêşverû ba doj ji aliyê PYD ba minasat xeyrî wa hebûn karîbûn xwe di rêya wa minasata re bigihênin di wê jê Cinêfê quwet bû ji ber Cinêfa ewilî em ser hevdû bûn yanî em bêjin wela ne li ser hevdû bûn vê jî dikarê bêjê Niha tê xwestin ez teîd tekîd dikim li ser mesela yekrêziya kurdî. Bes yekrêziya kurdî divê îtîfaqek hebê berî em herin xutûtna erîd hebin. Yekrêziya kurdî ser çi esasî mamoste? Bes izna te hebê. Baş. Eno yekrêziya kurdî em ê li ser esasekî mesela projekî me yê netewî heye, projekî me yê ummet demokratî heye, projekî me yê kurdistanî heye, projekî me yê wetanî berê me li Şamê ye. Me hê îtîfaq li ser vê nanekiye. Heger me îtîfaq kiribana baş e beşin me li berê me li Şamê ne, beşin berê me ji Li ummet demokratiyê ne. Beşin dibêjin wela em ê federaliyê me federaliyê. Heger em karibin li ser meselê netewî kurdî îtîfaqê bikin, ez dibêjim mesele ne bi kêmbûn û zêdebûn e. Taban giringiya wê heye ku şand wê dê mezin bane. Ji ber miqtê teswît li ser çi biryarê bê dibêje divê 75 kar heta karibin. Tewafiqî ye doktor? 75 sedî. Tewafiqî ye yan dengdanê ye? Ez dibêjim destûrê de, di hindurê vê destûrê de heger tewafiq. Dengdanê be kurdan wenda. Dengdanê bê tiştek wê ji kesî re jî nebê mamoste. Ne ji Kurda tenê re jî. Mesele divê tewafiqek hebe. Yanî em û şirîkê xwe yê Ereb, çi kêm netewê dî, birayê me yê Xiristiyan bin, Şerkes bin, Ermen bin, ev tev de em alîkar bin bi hevdû re. Ji ber ev destûra sûr çê gomana min çênabe mesela desthildanê. Hege mesela desthildanê bê tiştek nagihê Kurda. Ez siba di berlemanê Sûrî de wê bêjin wela kam hiqûqê Kurda çi ye. Ez tekîd dikim divê mewadên fewq destûriyê hebin ser meselê netewî Kurdî. Yanî hiqûqê Kurda çi ne? Ev ne qabil bibin ji munaqeşatê ku çêbin û dengdana ku çêbê û desthildana çêbê. Ev ne em bigirin vê biryarê tev de Kurd meselê netewî Kurdî. Heger îtîfaq çêbê li ser vê ne berê îtîfaqek di navbêna me û PYD'ê de heye, Meclisa Rojavayê Xerbî Kurdistan. Û kî şand li kî derê bê terefê dî temsîl dike. Baş e îro de'm bike şanda ENKS'ê wa li wir e de'ma wê bike li ser meselê netewî Kurdî. Ma heger ENKS'ê wê ne ji beşê xwe re wê wê munaqeşê bike. ENKS'ê wê ji beşê Kurdî re bê ji 4 milyon Kurd de munaqeşê dike. Ne munaqeşê ji hevalê xwe tenê re dike. Em de'ma hevdû bikin, alîkariya hevdû bikin. Taban pêwîstî heye ki rêza Kurdî hebe. Kurdî Kurdî tiştek heye Kurdî Kurdî. Tiştek te got erdiyek gerek were avakirin. Erdiyek çawa were avakirin? Meselen. Vê jî bêjim. Okey rêveberiya xweser siyaseta we û wan belkî hinekî ne nêzîk heve. Lê partiyên din jî hene li Rojavayê Kurdistanê. Meselen Partî Pêşverû hene hûn bi hev re niha ji ji Rojavayê Kurdistanê ser Pirra Sêmalka û Pêşabûrê jî hatine vê derê. Çima hûn bi hev re tiştekî çênakin? Mamoste em em ji vê re hazir ne me me ji vê baz daye. Em bêkewrê kerem bikin em li ser mafê kurdê xwe, mafê kurda çi ye, hiqûqê kurda li ser vêne munaqeşe û guftogoyê bikin. Yanî ez dibêjim tu zanî berî niha jî wextê me digot wela em menaxata peyda kin ji bo em karibin hîwarê ya guftogoyê bi terefê dî re bikin, PYD'ê re bikin. Mesela me di Sûrî de îro mesela qediya kurdî ye. Yanî qediya kurdî ji her tiştî muhimtir e. Me hê li ser vê li hevdû nekiye. Em diçin cuz'iyata. Qediya kurdî me û PYD, me û teref îdarê li hevdû kiriye eno hiqûqê kurda çi ne? Me wa li hevdû kiriye eno me federaliyê ji kurda ji Kurdistana Sûriyê pêk bên em karin eno me wa li hevdû kiriye eno na la merkeziya siyasî. Mesele di vê de ye ne di. Kak Ebdkerîm, hûn ev çend sal in di nava îtîlafê de ne, hûn ji îtîlafê qut nabin. Tu di wê qenaetê de yî yan jî partiya te di wê qenaetê de ye ku wê hûn ê bikaribin bi riya îtîlafê tiştekî bi dest Kurdan ve bînin li Rojavayê Kurdistanê? Kak Dilbixwîn, mesela îtîlafê yanî îro em wextê tu werê niha em behsa destûrê dikin. Tirk îro dema ixwana dike. Elenî ixwana xwer dike, dengê Kurda zeîf dike. Rûsya îro dema vê hikûmeta hat dike ji bo mesalihê wê bi rê ve here. Îran dixwaze me merekî amin ji xwe re çêkê here Libnanê û bi Behril Mutewesit. Mesalih em Kurd mesleha me bi kî re ye? Bi Ewropa re ye, Frensa re ye, Brîtanya re ye, bi Amerîka ye. Em jî karibin mesleha xwe çilo bi va dewletê xwedî hêz û quwet. Ez dibê ev dewletê ha heger ne li pişt me bin em nika tişkî di rêya îtîlafê re. Ez jî zanim îtîlafeka îro mewcûd di hundirê wê îtîlafê de hene kesin dijayetaya Kurda dikin ji her ji her kesî bêhtir û di hundirê wê îtîlafê de eswatin hene eswat nakarin bêjin wela qediya Kurdî heq e û îro jî wek Mamosta yê ku ji derve diştexilî mêvanê te bi rengekî xweşik diştexilî. Em temennî dikin ku em Sûriya xwe vegerin ew Sûriya ku mafê her kesî tê de mehfûz be di destûra Sûriya nû de. Ne Sûriya ku îro min li al Erûbê bavêje, ne Sûriya ku min îtîhad kê, min qem'e kê. Em vê nare ne. Biçim Enqerê birêz Doktor Atamal li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Sûriyê, seranserî Sûrî 30% axa wî welatî di bin destê Hesedê de ye, di bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Yanî hûn di wê qenaetê de ne bêyî HSD'ê, bêyî Hêzên Sûriya Demokratîk, bêyî YPG'ê destûr were avakirin ku mîvanên min dibêjin nabe yanî destûr baweriya wan jî bi avakirina destûrê tune ji ber ku te jî got hemû kesan destê xwe xistine nava wê meselê û naçe serî. Bêyî HSD'ê hûn di wê qenaetê de ne ku wê pirsgirêka Sûrî ya navxweyî ku ji 2011 de dest pê kiriye were çareserkirin? Yanî hûn bi her awahî dixwazin Tirkiye dixwaze HSD û YPG îdara zatî rêveberiya xweser bi dûr xîne. Bi dûrxistina wan pirsgirêka Sûriyê tê çareserkirin ku Tirkiye îsrar dike dibêje ez dixwazim ew pirsgirêk çareser bibe. Şimdi Niha dediğiniz gibi yüzde wek we otuzu got elinde tutuyor. 30% destê xwe de digire lê belê ew bi piştgiriya Amerîkayê dibe. Em vayê ji bîr nekin. Di pêvajoya ava çêkirina qanûna bingehîn ji bilî hêzên navnetewî zaten çênabe ji xwe ne bi Tirkiyê ve û ne bi rejîma Esed ve ne girêdayî ye. Yanî du dewletên herî bi hêz û bi bandor hene. Rûsya dixwaze li wê derê li gor berjewendiyê xwe vî tiştî pêvajoyê bimeşîne û di heman demê de Amerîka jî dixwaze li gor berjewendiyê xwe bimeşîne. Amerîka ne dostê Kurd e. Dixwaze wek YPG ji bo siyaseta xwe ya Rojhilata Navîn wek amarekê bi kar bîne. Eger ke qanûna bingehîn were avakirin, çêkirin, wê hêzên navnetewî bi awayekî vayê çêkin. Eger nebe li Astanayê nebe wê li Cenevê bibe. Li Cenevê jî hemû dewletên navnetewî tedaxule vê pêvajoyê dibin. Yanî Tirkiye tedaxula Tirkiyê destewerdana wê bi tenê têr nake. Belê ev vê mijara wek mijareke navxweyî ya Sûriyê tê dîtin lê belê tiştekî wisa nîne. Yanî tevahiyek di nav axa Sûriyê de nemaye yanî hebûneka giştî. Di nav Kurda de jî ev partiyên Kurda de jî ev tişta nîne. Yanî YPG zextê li wan dike. Niha li Herêma Kurdistanê bi sedhezara Kurd hene û bi hinek gelek Kurd reviyane hatine Tirkiyê jî. Yanî di nav Kurdan de tifaqek tune, yekitiyek tune, di nav gelên Sûriyê de yekitî û tifaqek tune. Mixabin ew nivîsandina pêvajoya qanûna bingehîn jî serkeftî nabe. Ev çi be jî bi hêzên navnetewî yanî bi zexta wan wê bibe. Mîvanê min dibêje birêz Atamal, mîvanê min dibêje, mîvanê min dibêjin fobiya tirkî, fobiya kurdî li cem Tirkiyê heye. Mesele ne mesela HSD'ê ye, mesela ne mesela YPG'ê ye, ne mesela PKK'ê ye. Fobiyeke kurdî li cem Tirkiyê heye. Tirkiye naxwaze desthilatdariyeke kurdî li wê derê hebe. Tirkiye naxwaze Kurd di nava destûra Sûriyê de cih bigirin. Tirkiye naxwaze li Sûriyê Kurd bibin tiştek. Problem li vê derê ye. Problem ne li çend kes di nava komîtê de ne yan jî Amerîka piştgiriya Kurdan dike yan nake. Amerîka hevpeymanê sereke yê Tirkiyê jî. Ev ne rast e. Di bersivê vî vayê hene. Ez niha bêjim, wek min got, piştî 2011 ku qeyran derkete meydanê Salîh Mislîm hate Enqere, Tirkiyê got ku em ê piştgiriyê bidine Salîh Mislîm li beramber du şerta. Yek, yanî hûn ê têkiliyê xwe bi Qendîl û PKK'ê re bibirin, yek duyem jî bi Esedê re Esed re têkiliyê xwe bibirin. Eger va şertana pêk bihatana Tirkiye dê piştgiriya Salih Mislîm jî bikiriye. Ger Tirkiye di rastî li dijî Kurda bixebitiya têkiliyê wê û Herêma Kurdistanê ewqas baş nedibûn. Tirkiye bi awayekî qebûl dike ku Kurd yanî rastiyeke herêmê ne û vê rastiyê jî dixwaze ku yanî bêyî PKK ev rastiya derkeve meydanê û bimeşe. Yanî Tirkiye li dijî Kurda xeteke wê sor niye. Yanî belkî ji bilî avakirineke dewleteke serbixwe û bi wekî din em bêjin, Bi ewa YPG û tedaxula hêzên navnetewî ve yanî ewek hatiye avakirin li wê derê. Li Rojava yanî ji bilî PKG pkk ti hêzeke aktîf çalak li wê derê nîne. Yanî Tirkiye hemî bala xwe dide ser YPG li wê derê. Eger yê din werin meydanê em em ê bibînin ku wê şert bêne guhertin û em ê vayê bibînin. Belê. Doktor Silêman çi dibêje? Fobiyeke Kurdî cem Tirkiyê tune. Tirkiye çend caran Salih Mislim bire cem xwe xwe spêra îtîfaqê bike. Got pêwendî xwe ji Qendîlê qut bikin, Şamê qut bikin. Çi alîkarî were xwestin em ê bikin. Lê tu dibêjî problema Tirkiyê ne bi PYD re ye, bi Kurdan re ye. Ew jî dibêje problema me ne bi Kurdan re ye, bi PYD re ye. Ne, problema Tirkî û fobiya Tirkî ji Kurda ev nakê tişkî diyar e. Yanî ev tişkî dîrokî ye ji ber ku Silêman Demirel beriya xuta ku serokkomar bû got em ê dijî statuka Kurdî bin ku li Cinûb Efrîqya bê. Yanî bi serê serokkomar. Lê ema Tirkiya niha ne Tirkiya Silêman Demirel û Bülent Ecevit e. Bes niha îro xuta ku heta xuta ku referendum çêbû û helwesta serokkomarê Tirkî jî kê çawa bû ku û yanî muqarena ku wî kir xuta ku ez naxwazim mustenqeek çêbibê li vir weke ku li Başûrê Kurdistanê çêbû. Tirkî, siyaseta Tirkî îro ku dimeşênê behwer bike ew wîne ya sereke ew e ku statuka Kurdî çênebê. Yanî Kurd bihêz nebin. Ji ber ku ew ji mişk yanî hûn tev de zanin ne hewce ev tişkî gelkî diyar e. Yanî jimara milyonê Kurdê ku li Tirkiyê hebê ew vî hesabî dike. Ji ber ku niha mamosta Ehmed Silêman gelekî tişkî baş got. Xuta ku aramî hebû na na yanî ew aramiya ku çêbû ew tîfaqiyatê çêbûn ji bo Yanî ê selam ne bêna pkk û û hikûmeta Tirkî de gelekî wed'ê aborî yanî ê Tirkî pêş ket Tirkî gelek yanî rehetî Tirkî de çêbû. Bes hata guhertin xuta ku ew moralê ê Serokkomarê Tirkî gelekî hate hildan û dixwest yanî em dibînin dîrokê de çawa Tirkî serkêşiya Sina dike û Îran serkêşiya Şîa dike, her du bine yek tefiqin wekin her destûra Sûrî de di çareseriya pirsgirêka Sûrî de tefiqin ser yanî meseleta Kurdî di Sûrî de. Ev ev gelkî muhim e ji ber ku di hemû tiştî de dijî hev in. Yanî ev rabe ev nîne. Yanî go go Tirkî ra bê weke dewleteke Sinî serkêşiya Sine dike wê wê Şîa tune bê. Bes got bê pirsgirêka Tirkî her du yanî ya efwan ya Kurdî tefiqin ser vê meseletê û wadih û serîhe gelekî xuya ye go di ser meseleta destûrê de tedexulê di her endamekî de endamê destûrê de dike. Yanî dest vê komîteya destûrê. Ba ez ê biçim kek Ehmed kek Bavê li xwe têm Cemalê Ebdulmesîh Şamî ji Berlînê kek Ebdulmesîh Min niha meselen li axaftina Welîd Muallim temaşe kir. Berî niha Wezareta Derve ya Sûriyê jî daxuyanî dan. Nahêlin rêveberiya xweser hebe. Nahêlin Qesedê yan jî Hesedê hebe. Baş e, tunekirina Hesedê û Qesedê wê çi qezenca Sûriyê tê de hebe ku xetereke cidî li ser sînorê wê heye ji aliyê Tirkiyê ve? لا اسمع الصوت الصوت ضعيف جدا الصوت ضعيف دەنگ ناچێ. من خواست بس دەنگ تێ دکتۆر دکتۆر عەبدمەسیح. Niha xetereke cidî li ser sînorê Tirkiyê heye, li ser sînorê Tirkiyê û Sûriyê heye, tu jî dibêjî hikûmeta Sûriyê dibêje. Welîd El-Muallem jî niha got, Wezareta Derve ya Sûriyê jî gotibû, Tirkiye dewleteke dagîrker e, Idlib biriye, Efrîn biriye, gelek deverên din yên Sûriyê birine. Niha jî dixwaze Rojavayê Kurdistanê ji Çemê Firat heta vê derê heta Xabûr bibe. Tu Sûriyê jî israr dike ku rêveberiya xweser û Qesedê nemîne. Eger Qesedê û rêveberiya xweser nema, ew dever ji Tirkiyê re vala bû. Tirkiye dikare bi hetî derbasî Rojhilatê Firatê bibe. Deng nayê؟ مهمة وقضية شائكة ويعني Girîng e û gelekî aloz e. Ez dibêjim em di rewşekê de derbas dibin û di riyalîtekê de ne ku pêwîst e bi awayekî zelal em tevgerê li gel vê dozê bikin. Ez dibêjim ku Çareserkirina vê pirsê di navbera HSD û Rêveberiya Xweser ji aliyekî û di navbera hikûmeta Sûriyê ji aliyekî din ve ez dibêjim ku pêwîst e ku ji her du aliyan be. Îro tenê nabe ku tenê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve ku hem tenê gazinan ji hikûmetê dike ez dibêjim Rêveberiya Xweser jî jê tê xwestin ku hinek gavan bavêje ji bo ku bikaribe hevahengiyê li gel hikûmeta Sûriyê bike yan jî bi kêmanî li gel hevpeymanên Sûriyê wekû Rûsya em dikarin bêjin ku ew hêzek aliyekî gelekî xurt e di vê mijarê de û Sûriye niha di hevpeymaniyekê de ye bi ser serokatiya Rûsyayê ez guman dikim ku kêşeyek heye. Krîza baweriyê heye. Divê em bizanibin û em bibêjin ku krîzeke baweriyê heye di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyê de û her wiha di navbera hevpeymanên Sûriyê û Rêveberiya Xweser de. Îro Rêveberiya Xweser bi giştî pişta xwe bi hevpeymaniyê li gel Amerîkayê dike. Berjewendiyên Amerîka hene rast e. Amerîka îro alîkariyeke baş Pêşkêşî Rêveberiya Xweser û biraderê me yê Kurd dike li Bakurê Sûriyê. Lê pêwîst e ku em agadarî wê yekê bin ku pêwîst e ku Rêveberiya Xweser bizanibe ku projeya Amerîkî projeyeke dagirker e ew dixwaze ku cihekî ji xwe re çêbike ji bo ku bikaribe hebûna xwe li navçeyê bihêle ji di di Sûriyê de bihêle. Amerîka hebûna wê na tenê li vê navçeyê hebûna wê heye. Lewra ew dixwaze ku hesabên xwe li gel Rûsya û Sûriye û Îranê hemûyan ew ên ku her wiha li beraber Tirkiyê jî li ser hesabê Rêveberiya Xweser armancên xwe cîbicî bike. Ev jî dihêle ku Rêveberiya Xweser têkeve kêşeyan li gel aliyên din. Êdî metirsiyeke rasteqîne heye. Ez dixwazim li vir bersivekê li ser gotina mêvanê te bidim ji Enqerayê. Ew mêvan dibêje ku Tirkiye kevoka aştiyê ye û dewleta Sûriyê û Sûrî kuştinê dikin û serjêkirinê dikin. Pêwîst e ku em agadar bin ku şaştî di vê yekê de hene. Em dibêjin ji wiha bêhtir jî hene. Tirkiye dewleteke terorê bi hemû wateya vê gotina terorê. Ew alîkariyê dike, pereyan dide, geşepêdanê dide terorê. Ew zeviyên Sûriyê dagîr dike. Ew wê kuştin û binpêkirin û û li Efrînê destdirêjî li jinan, li ciwanan, li mêran kir. Ev gelekî metirsî li ser heye. Ev pêwîst e em niha bibêjin ku tu bijarde. Çare li pêşiya me tune ji bilî hevahengiyê di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê û di navbera hevpeymanên dewleta Sûriyê weke Rûsya û hevpeymanên din jî. Êdî dozeke aloz e, pêwîst e ku ji ne tenê ji aliyekî koşeyekê lê binerin. Belê, birêz Ebdulmesîh Şamî, spas fikra te gihîşt. Kak Ehmed, ok, me fêm kir quweta Kurdan tune di nava komîteya destûrê de weke hêz beşdar bibin. Lê hêza Kurdan heye bi xwe bibin hêz, bi xwe werin cem hev. Ev demeke behsa însiyatîfa Fransî, mubadera Fransî tê kirin. Çend caran hevdîtin pêk anîne, çûne hatine. Ez ne şaş bim di van rojan de jî îhtîmal e werin we bibînin. Ev ev însiyatîf li ku derê ye? Çima heta niha bi ser neket? Bi dîtina me yanî em dibêjin belkî gelek yanî zehmetiyê wê hinek Frensî karibin vê garantiyê bidin. Gelek zehmet e yanî. Di tiştê gelekî muşkile hene. Meclisa Wetenî yanî îro li Tirkiye hinek bi eleqatê xwe di riya îtîlafê re Îmtiyazek tu dineri ana vayî di Cinêv di hazir e, tu dineri diri lijna destûrî axir hinek îmtiyazat hene hebûna xwe yî siyasî di îtarê eleqatê dewlî di diriya îtîlafê wê eleqetê re ew dike. Îdare jî mewqifekî li dijî Tirkiye îro li cem wê tê avakirin. Lê li aliyê dinê jî îdare xwe tenê dibînî di vê mentiqê de ge ev wed'ek jêr hatî avakirin naxwaze kes bibe şîrîkê wê re. Lê divê cîheta ge bê du tişta temîn bike. Yek jê karibe ji meclîsê re grantîkê bide ge nû gava ku wê elaqetê mesleha xwe bêtir di vir de bibîne baweriya min sibe wê ji Stenbolê bê. Wê sibe ji Stenbolê bê ji ber ge garantî ew gava ge karibe bi rastî bibe şirîkekî heqîqî di hundirê qerara îdarê û wed'ê kurdî di mentiqê de. Li aliyê dinê jî divê baş PYD jê fêm bike û îdare fêm bike yanî ew em muhedded in Gi wek Efrînê ne ew û ne em û ne tiştek bimînî li mentiqê. Yanî ya giş ya tiştek ez dibêjim nisbakê karê wê xelkê bike şîrîkê xwe. Ê me berî çend rojekî yanî ew dîtinek di nav me û PYD'ê çêbû. Û tefahumek di baweriya me de meselen tiştêk xwestin ji mamoste Hemîd li ser du xeta yanî. Yek jê gotin ê me bi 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 rejîmê re ew danûstendin elaqetek we têkilî ew heyî. Yanî ne me Em naxwazin ew eleqe çê bes ew tiştek li cem wan tune. Heger alîkarîk, îmkanîk hebe em karin piştgiriya we bikin û em bi wê rê hazir in ki wê danûstendinê bibin serî û bigihên encamekê. Li aliyê din jî ji bo yekrêziya Kurd em bê şert û şirût em îro hazir in ki tu karibi wê mubadera xwe berê Ew mubadera me hat sekinandin. Mubadera din tu karibi biki, giçilo karibi Encumena Niştimanî Kurdî qanî bike, ev şertê gi îro em tê de ne gelek xerab e. Yanî lê bi dîtina me gelek zehmetî heye gi ev îtîfaq here bi wê terîqê gi em karibin wê bikin. Lê ana meselen ê me li cem me em dibêjin heger ana PYD wek rengê gi dayî pêşiya xwe mumkin e tefahumek bibe, ew tefahum Wê têkeve alîkarî, bes ne ser hesabê kesekî. Lê di wê xidmetê de bi giçilo em karibin sibe ew tevgera siyasî kurdî merkezek ji qerara kurdî re ava bikin, em cê xwe di lijna destûrî de, em karibin têkiliyê xwe bi Şamê re û ew meslehak heqîqî wek wek evê mêvanê te ji Elmanya got taliya talî tiştak li ser destê Tirkiye bi û Îran bi û Rûsya bi û Emrîka bi Mesleha Kurda û xelkê Sûriye tê tune. Mesleha xelkê Sûriye di îtîfaqek daxilî de ye. Îmkanek heye îro heger hikûmeta Sûrî jî karibe hinekî xwediyê îrada xwe be û meslehak heqîqî ji xelkê Sûriye re bibîne bi çavekî vekirîtir lê binere, ne bi hêviya Tirkiye ki karibe muaredê wed'ê wê rezîl bike ya bi hêviya dewletek din ki karibe wed'ê muaredê rezîl bike, ew bera tenazulata ji miletê xwe re bike. Ez dibêjim xelkê Sûriye giyayî merhelakê Ge îtîfaqê li ser tiştekî bike pê xwe biparêzin. Gelekî girîng e kek Ebdulkerîm. Kek Ehmed behsa tiştekî girîng kir. Hû ev hûn amade ne ji vê serkeftina serxistina vê însiyatîfa Fransî re eger demanekê garantiyekê bide we hûn werin bibin şirîkê îdarekirina Rojavayê Kurdistanê? Anê kak Dilbixwîn mesela me. Du deqê min mane. Belê mesela me û PYD û ev îtîfaqiyatê berê çêbûyî çi Hewlêr û û Hewlêr û Duhok û heta torê vê taliyê û berê wê jî 2013 me wek partî û PYD me qonaxekî dirêj bi hevdû re dan û standin kiye û gihan ne encam ne baş û taliyê neçû serî. Qet bê heger daminekî duwelî nebê heqîqet. Daminekî duwelî Fransa dewleteke mezin e. Fransa wat şixul. Endam e di asayîşê de Encûmena Asayîşa Navdewletî de. Karê Fransa dike. Belê cihê supasiyê ye me gotiye em hazir in. Yanî me jî. Qaxetek daye Fransiya, hêj cewla pêşî ve û wa jî qaxetek daye Fransiya. Munaqeşa wana dibê, çi lîqa berê çêbûyî ya nêzîk jî çêbûyî. Em dixwazin ino ew xalê di navbêna me wa de rabin. Yanî menexatin peyda bin. Menexatin ji bo dikarê bawerîk çêbê di navbêna me wa de bi rîayetekî duwelî. Yanî ew rîayeta duwelî mewcûd e lê menexat peyda nebûne. Baş e wê dibêjin ka wer mektebê xwe vekin. Em mektebê xwe vekin. Mişkilê wan mişkila vekirina mekteba ne. Mişkila mekteba ye. Berê me gotiye hepsiyê me hene, tîbaa, mesela ez ji te re bêjim wela neşata me ne hur e. Yanî meclisa me ya Xerbî ya Qamişlo nimûneke yanî. Ez wê dibêjim berî 10 12 roj e. Çû semînarekî çêkê li ser Mujtemel Medenî. Hatin got çênabê tu were vê semînarê çêkê. Mamoste ka wer veke roja dî werin bigirin mişkile ye. Heger daminê Frensî nebê fe'len heqîqî eno vê xwe bigirê. Frensî wê sozê didin we ku em ê damin bin, garantor bin? Belê. Mihawilatê we xwertî hene, çi ji aliyê we de bê çi di aliyê me de bê. Taybet Amerîka jî. Yanî ew liqaatê me bi Amerîkiya re jî kirî. Eno Amerîkî tişta ku Frensa dikê pê bawer in û arîkar in pê re û de'm in jî pê re. Yanî Amerîkiya jî heta di cewla talî de Lijnameya Eleqatê Xaricî çûyî ino go me ji wan re gotiye divê win û Encûmena Niştimanî nêzîkî hevdû bin. Yanî Amerîkî li ser vê ne karekî dikin. Em hêvî ne. Gelekî xelas bûn. Gelekî spas ji bo ji bîr nekim. Diktor Silêman Ilyas Rêveberê Navenda Lêkolînên Firat, Ehmed Silêman Endamê Polîtbîroya Pêşverû, Birêz Ebdulkerîm Mihemed, endamê Polîtbîroya Partî ji Enqerê, Muhîdîn Atamal, rêveberê lêkolînên siyaseta derve ya SÎTE ku nêzîkî hikûmeta Tirkiye û ji Berlînê jî Ebdulmesîh Şamî, şîrovekarê siyasî ku ew jî nêzîkî hikûmeta Şamê ye. Spas ji bo Şewket Berbaharî, rêveberê Komelgeha Sînorî ya Pêşabûr ku bi rastî ev îmkan dane me. Spas ji bo we hatin. Mîvanên min taybet ji bo vê dîbêtê ji Rojavayê Kurdistanê hatine. Gerek em niha biçin xwarinekê jî bidin wan. Wê niha edî vegerin derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Wê di vir re biçin. Ev der çemê Dicle ye. Em li ser çem, çem tenê sînoreke di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de. Spas ji bo we jî, spas ji bo Nasir Erî bi rêveberê ofîsa me li Duhokê ku alîkariya me kir. Spas ji bo hemû tîma ku li vê derê ne gelekî westa bûn bi rastî. Heta dîbeyteke din di xweşiyê de bin û ji vî cihê xweş me ev dîbeyt ji we re pêşkêş kirin. Spas ku hûn du saetan bê westabûn li pêşiya ekranên Rûdawê bûn. Her şad bin.